Wek hûn tev de zanin ev demeke dirêj e ku me dev ji qerebalixê û şer û pevçûniyê me berdaya û em nexwazin ku şer li ser van Facebooka were kirin, şeref û namûsa me û ya ti kesî di were gotin li ser van Facebooka. Dehê cara jî me got me got rêzgirtina şer'a kurdî divê em bikin. Di nava siyasetê de çi çê dibê, di nava siyasetê de çi çê nabê. Em ê serê xwe bi siyasetê neêşînin, em ê siyasetê bihêlin ji xwediyê siyasetê re. Lê em ke miletê kurd, em qewmê kurd, em bi kêmasî ê li ser Facebooka. Em ê van gotinê çewt û vala û ştexaliyê pîs û bêexlaq em ê ji zimanê xwe derêxin, ser zimanê xwe rakin, em ê ji devê xwe derêxin, em ê sefhek nû bi hev re vekin û em ê bi hev re rabin destê biratîkê bidin hev, kîjan şaş be û kujan li xeta nebaşiyê bide, em ê bersiva wan kesa bidin û li hemberî wan kesa derkevin. Birayê delal li di vê dema dawî de gelek cara jî em çûn ser layîfê wan û besê wan û em bi wan re ştexilîn, me destê biratiyê dirêj kir û me destê biratiyê da wan. Di nava layîfê wan de, di nava besê wan î mubaşir de, pêl şerefa me û namûsa me û kerameta me hat kirin bi te'lîqa di bin navê miste'ar de, di bin navê derew de, di bin sûretê derew de ji ber ku tirsonek û ceban in, Weke rêbaza xwe tirsonek û ceban in, çilo rêbaza wan ji Şingalê baz da, çilo li Kerkûkê digirîn û çilo li Tozxurmato nema li pişt xwe jî dinerîn, ev jî elimiyê vî tiştî ne, karê wan karê cebanî ye, karê bêzirava û karê tirsoneka ye. Tim û daîm ê werin bi navê mustear behsa şeref û namûs û kerabeta me bikin û behsa muqedesatê me bikin. Ê behsa şervanê me bikin, behsa Qendîlê bikin, behsa serokê me bikin, behsa şehîdê me bikin. Gotinê nebaş ê ji me re binivîsin birayê min, ê ji me re li ser messengera tişta bişînin û ê rabin heta bi xwîna şehîdê me kefirin. Gelo ev e kurdatî? Ev ne karê bênamûsa ye? Ev ne karê bêşerefa ye? Ev ne karê însanê xayîn û xwefiroş e? Yanî her qasî jî xeber ji me re gotin, her qasî jî tiştê nebaş ji me re gotin, rojkê jî devê me negira ku em behsa xwîna şehîdê wan bikin birayê delal. Heqa zî her qasî behsa dê û xwîşkê me kirin, me behsa dê û xwîşkê we nekir. Her qasî behsa şervanê me kirin, her qasî behsa gerîlayê me kirin, behsa keçikê gerîla kirin birayê delal. Me rojkê jî behsa keçikê wan î pêşmerga nekir. Ev kurdên li Sûrî ku xwe di rêbazê de hesab dikin, hurmeta min, ez karim bêjim hurmeta min ji kurdê Iraqê re heye ê baş li ser serê bi ser çavê min. Lê ev gewadê Sûrî, ev gewadê kurdê Rojava ku di roja xîretê de baz dane, di roja muqawemê de baz dane, însanî tirsonek û ceban ji ber nanê zikê xwe, Ji ber ku newin kuştin yan jî dilopik xwîn nerjînin, ba hatine va dera ba zana enteriyatê xwe li ser Facebooka didin yan jî wek sêwiya heft insan heşt insanê destê hev de bigirin ê henderiyê sefareta û lafîta dalqînin û ê bê biin û peyeda yan ya pega terorist a. Birayê min kî terorist a? Kî terorist e? Terorist ew in, ew kesê ku radibin mafê miletkî înkar dikin. Ew însan xayîn e, xwefiroş ew ê ku dijî şoreşa xwe derkeve şoreşa xwe pîs bikî. Ew kes xayîn û xwefiroş e, şîrê heram vexwariya ser bextê diya wî bê. Bêmadiya wî ew ji kujan kerxanê, ji kujan kerxanê derêxistiya heta ku hatiye li dijî li ser keçikê şervan diştexilê û zimanê xwe li ser keçikê şervan li keçikê qendîlê dirêj dikê. Ew keçê ku heyata xwe, jiyana xwe, xortaniya xwe, ciwaniya xwe, xweşkaya xwe ji bona van bênamûs û bêşerefa ê xwe bidin kuştin, ji bona ku bênamûs û bêşerefê wek Etbaê Enkesê û etbaê rêbaza saqita faşila gewad, rêbaza xayîna xwefiroş, rêbaza tirsonik û ceban ê xwe bidin kuştin ji bona ku bikin xwedî welat, bênamûsê wek Şîrazê Eniz û emsalê Şîrazê Eniz û emsalê Fêselê Amûdê û emsalê Nebiyê bênamûs û emsalê kî û nekî ku bi dehan ji wan bênamûsê wilo derketine li yekî dîn, li yekî eqlê wî xerabûyî ji xwe re hêlîn kirine hêlînik û herêvar ê bin ser layîfê wan û xebera ji me re bidin û xebera şervanê me û gerîlayê me re bidin. Ez karim niha pêl şerefa we û namûsa we bikim di vê derê de. Va navê malbatên we ji min re hatine. Ez karim navê jinê we bêjim. Ez karim navê xwîşkê we bêjim. Ez karim wa Şîrazê Enis. Tê rabê ji min re, ji xelkê re edmîn û medmîna bi navê Dijwar û Mijwara wan çêkê. Go em bikevin bibin mêvan li ser kujan sefhê go bi hezara xeberya şeref û namûsa me re din. Ma em nikarin go ji namûsa we cîha ra û ji namûsa Bedranê Eniz ra em bavêjin nav lingê xwe em jî xebera ji we cîha ra bidin ew we cîha go bênamûskî wek te aniye ser rûyê dinyayê. Ez bawer dikim Wecîha, xaltîka Wecîha poşman bûye go ne heyva bênamûskî wek te di zikê xwe de xwe mezin kiriye û xwedî kiriye. Bawer nakim heger însanek bi şeref û namûs pê re hebe ez bawer nakim şîrê xwe li te helal bike. Got tu ne bênamûs bûa û tu ne gewat bûa te naçû bi bi xortê wek xwe re bi şilatê wek xwe re tu naşexlî û te nago xebera ji jinê filankes û xwişkê filankes û keçê filankes re bidin. Heger hûn rûnenin û gavê xwe navêjin ez ê navê jinê we û navê keçikê we û navê xwîşkê we û navê bûkê we yek bi yek bêjim û ez zanim ez ê çi bersivê ji şeref û namûs û kerameta we re bidim. Heger hûn ji keçikê gerîlayê me re û ji şervanê me re ji qendîlê re hûn zimanê xwe dirêj bikin redil fi'l jî ê ji we jî re û ê go we dimesilînê. Ew ê goxta ku hûn bêjin em ê simbêlê serokê we bikin firça qondera xwe, ez jî zê simbêlê serokê we bikim dûvê kera. Law simbêlê serokê wan tune şaşka şaşik heye şaşik. Deqa deqa ke deqa ke rehm. Ez ê simbêlê serokê we bikim dûvê kera. Ez jî ez ê pêl serê serokê we û şaşka serokê we bikim. Ez jî karim van tişta bêjim. Em jî karin gopêl keramet û şerefa we û namûsa we û rêbaza we tirsonek û ceban bikin. Ew rêbaza we nehs, ew rêbaza ku heta niha bi 70 sal ti gava başî û camêrî navêtiya, ji xeynî tirsa, ji xeynî cebanetiyê û tirsonektiyê û ji xeynî ku tim û dayîm bi bin kevê di dîrokê de çênebûya, Kurdkî qencî şeref û namûs di kudê de bê wî kurdî bikujin. Çêkî bênamûs bê, yekî qewat bê, yekî ersa bê, yekî heşaş bê, yekî diz bê, yekî munafiq bê, ê were ê xwe bike rêbaz û ê bê ez rêbaz im. Nehlet li wê rêbazê bê. Nehlet li rêbaza hal û exlaq bê, go şagirtiyê xwe û miletê xwe elimînê ser bêexlaqiyê û bênamûsiyê, go elimînê cebanitiyê û tirsonektiyê, go ziravê pisîka di dilê wan de, di nava wan de nina, go navê xwe yê rastî deynin û werin sûretê xwe yê rastî deynin serê û werin biştexilin. Wek mêra. Ev sê heyva me dey nekir. Ev sê heyva me devê xwe vekir. Me girt. Ev sê heyva me got em nabêjin xelas. Em tev de kurd in, birayê hev in. Çi di siyasetê de çêbê xem nake birayê min. Qehreman Êzîdî ne siyasî ye û ev tertor û mertorê got derkevin û xwe kir rêbaz û mêbaz ew jî ne siyasî ne. Gewad û mewadê bazayî, heşaşk û meşaşkê û dizik û mizikê bazayî. Guhatina xwe kirine rêbaz û hin ji wan jî şaşka sor din serê xwe, dibê em musteqil in. Baş e tu musteqil î? Tu musteqil î ew şaşka di serê te de bi lingê bide bê. Heger tu musteqbil bî çênabê tu dê bikî. Ew şaşka bênamûsiyê ku te daye serê xwe di bin lingê qehreman Êzîdî de bê. Çilo hûn pêl kerameta me kin ez ê pêl keramet û şeref û namûsa we bikim ji niha û pê de. Ez ê pêl xîreta we bikim û pêl xîreta serokê we bikim û pêl xîreta rêbaza we bikim. Heger rêbaza we şeref û namûs di serê rêbaza we de hebûa ê hebikî hurmet yan jî exlaq bidaya ber we ta hûn fêrî exlaq û hurmet bibûna. Yekî dînikî Xwedê ji Xwedê re nelazim şibihê Ebsî. Ebsî ew ê di filmê Ednan Welîna de wê got a beq dixwarin. Eyn şiklê wî şiklê ebs ye birayê min. Û vêca mêvanê gotên jî yek ji ê de heqîrtir û exlebiya wan jî miewaq in, seqet in, yan kor in, yan devê wan xwe herab, yan qel'eyê wan we qel'eyê yanî eflam kartona ya. Ti însankî bi şeref û namûs nabînê go dîroka wî şeref û namûs tê de hebe yan jî tarîxa wî şeref û namûs tê de hebe go karib gavik baş di heyata xwe de avêtiya. Ew bi devê xwe tê. Bi devê xwe tên tê ser layîfê Tirreko û dibê wela em nikan her roj ava ji ber ku em mutehem in bi diziyê, em mutehem in bi muxaderata. Heger ez muxaderata nefiroşim kî karê tehma muxaderata bike stûyê min birayê delal? Ka ji min re bêjin. Heger min dizî nekiribê kî karê bêje min bê qehreman êzîdî dîsa ne ji hedê bavê ti kesî ya. Mana wê ev însanî diz û faşil in ji Xwedê re nelazim in, gewad in, bênamûs in. Heger ne bênamûs bûna, bi kêmasî qebûl nakirin ser layîfê wan gotinê bênamûsî bên kirin, gotinê bêexlaqî bê kirin. Ew ê go layîfa vekê got ne bênamûs bûa û lîçik keramet û şeref û namûs di serê te de hebûa û xîret di serê te de hebûa çilo qehreman Êzîdî digot ez ser layîfa xwe qebûl nakim go yek yek gotina şaş bêjê te jî û rêbaza te jî û hemiçka ji wê go bi te re derketin jî wê. ew exlaq bikira serê xwe û nê bielmîne exlaq û fêrî exlaq bin. Hûn hatine li ser malpera bes vê xişxişê. Hûn hatine li ser malpera ji min re bibin mêrxas. Baş e ez jî qehreman êzîdî me diştexilim. Ez bêjim ez pêl simbêlê serokê we bikim. Ez pêl şaşka serokê we bikim. Ez pêl muqedesatê we jî bikim. Ê we ê ku xwe dike rêbaz ê Sûrî. Bê ma serokê we kî ye û muqedesatê we kî ye û rêbaza we kî ye? Ez kim bin lingê xwe bin şehata xwe. Û ew jî mêr bin, ez jî mala xwe me de werin kerem bikin, ez ji we natirsim. Tiz, tiz ji we re û tiz ji rêbaza we re û tiz ji şeref û keram, ji xwe şeref û keramet û namûsa we re ne û êk pişt we re jî. Ez ê şeref û keramet û namûsa wê rêbazê bikim bi lingê xwe, ê ku werê navkî mustear li diya me bike û xebera ji diya min re bide bêje bê diya qehreman halo yan navkî mustear li xwîşka min bike û bê qule xwîşka qehreman halo yan behsa xwîna şehîdê me bike yan jî behsa şeref û keramet û namûsa şervanê me bike. Ez ê pêl namûs û kerameta wî û şerefa wî û serokê wî û rêbaza wî bikim bê ma çi rêbazek bênamûs e golîçik namûs nekir serê van bênamûsa. Helbet wek wey bênamûs e heta ku hûn jî bênamûs derketin. Ji gotinê bêexlaqî û bênamûsî tê ve di serê we de derdakeve. Ê derkevin ê bê qehreman Êzîdî ev şed sal e ji pêşmerge aciz e. Ka werin, werin hey zarwê qehbûne. Ka werin qehreman delîl û isbat kî ji min re bîn bê ma qehreman çî tiştê ne baş, çî tiştê ne qenc, çi tiştê bênamûsî we ku ûn li ser şervanê me diştexilin, qehreman Êzîdî diştexiliya. Ez ê herim birayê min Hamid Hesen, Birakê Hesen Hamid e Hamid Hesen Hamid e bihar kim. Hesen Hamid. Got min got wer ser ez xwazim tu bê mêvanê me. Ez çûm ser mêvan ez bûm mêvan li ser malpera wî. Birayê min 100,000 xeber ji min re. 100,000 xeber e şeref û kerameta birat. Baş e we ez li ser jinê xwe digirtime. We ez li ser bûkê xwe de girtime. Ez ketime ser dilê bûk na ji êwe kebaniyê malê êwe. Ka ji min re bêjin, heger wexta gundeyên qehreman Êzîdî bênamûs e, manayê we di ser bûka malê de girtime. We di ser kebaniya malê de girtime heta hûn bêjin qehreman Êzîdî bênamûs e. Nexwe gotina bênamûsî we bi dû min ve nakir. Lê belê hûn bênamûs in. Hûn qehreman Êzîdî di ser kebaniya malê de bibînin jî hûn ê bê aferim qehreman Êzîdî bike berdewam bike. Van vê loxeta bênamûs û bêşeref ji Xwedê in. Bes xebera bikin heval û dostê me û navê dayikê wan bînin. Ez ê navê dayikê we û xwîşkê we hemiçka ez ê bela bikim û parve bikim. Ez ji we re bêjim, rêbaza tirsoneka ceban, rêbaza qondera, rêbaza bêexlaq û bêedeb, rêbaza bênamûs û bêşeref. Heger ev rêbaz bê, nalet û sed nalet li vê rêbaza bênamûs û bêşeref bê. Nalet û sed nalet li vê rêbaza bêkeramet bê. Rêbaza ku nikarê di insana di hedê wan de bisekinîn û bêjê bêwel li ser navê me neştexile gewat. Heger xîret û şeref û namûs li serê we de hebe. Ez ê vêca ez ê dest bidim birakê Egîd, ber birakê Egîd vêca berdewam bike û em ê niha mêvanê me jî hene. Mêvanê me jî hene ê bên qûna we û rêbaza we. Ê derê xinşanê we bidin bê ma rêbaza we çiqa întîsarat di dîroka xwe de di heftê salî de bê ma çiqasî întîsarat kirine. Ew serokê we yî ku wek wek kîskê çimento ku we kiriye Xwedê li ser serê me, we kiriye Reb li ser serê me, kîskê çimento hûn ê bibînin bê ma kîskê çimento çi kiriye ji me re. Û çi, çiqasî mêrxasî ji Kurda tê. Bê ma çend cara baz daye çûye destê Îraniya û destê Erdogan û destê hikûmeta Iraqê maç kiriye. Tû! Nalet û sed nalet li şeref û keramet û namûsa we bê, heger şeref û namûs û keramet û bo re hebûa, we ev bênamûsî nakir, karê we tim û daîm bû hûn rabin li dijî şoreşa Rojava biştexilin. Baş e şoreşa Rojava we ser diya xwe de girtiye, we çi bo kiriye heta ku hûn rabin yekî Bênamûskî gewa dizam ji ku derê abê wela layê apê min li Amûdê kuştin. Ka layê apê te çi qûnekî kir heta kuştin? Ka ji min re bêje. Ti kes boş belaş nayê kuştin. Heger qûnekî nekiribi nehatiye kuştin. Nahat kuştin. Lê qûnekî kir hat kuştin. Şoreşa me kerameta me ye, şerefa me ye, namûsa me ye. Şervanê me kerameta me ne, muqedesatê me ne. Malbatê me muqedesatê me ne. Heger hûn behsa malbatê me û behsa şervanê me bikin, hûn hingî pêl muqedesata dikin. Qehreman Êzîdî tenê mabê, ez ê muqedesatê we bavêjim nav lingê xwe û pêl we muqedesatê we bikim. Bes hûn karin piştre bên li ser qehreman Êzîdî re ew jî bi xedir. Û hûn derbike li qehreman Êzîdî xin. Lê ez bawer nakim ku ew mêranî jî bi we re hebe hûn karibin bên derbike li qehreman Êzîdî xin. Ji ber ku qehreman Êzîdî ku bibe ya talî, xwîna xwe daniye ser kefa destê xwe û vexwe. Ez xwîna xwe li ser kefa destê xwe vedixwim. Ku bibe ya talî. Lê bênamûs û gewadê wek we ku qehreman Êzîdî bitirsînin, Hûn bûne ê polîsa. Elo polîs werin me va Apo çiya girt ser me hatin me hewara ê me bikujin. Bê ceba cebanê tirsonekî bê ziravê bê namûs go xîret di serê we de hebûwa ev şeş salê qehreman êzîdî go tehdîd ku tiştik nema go nehat serê min rojkê jî ba nekir polîs kî min e go hewara werin bi hewara min va werin bi arîkariya min va. Werin hewara alem hat min. Bê exlaqê bê edeb. Karê we bûye bes gilih. Hûn gilihê feqîr û jar û rebena bikin. Hûn rabin ji bona ku hûn sed 200 euro kig yan hezar euro kigî ji tirafe ji xwe ra. Hûn rabin xwe di mehkema de nexweş bikin. Hûn bi em tirsihana. Em nema wêrin ji malê derkevin. Em bi şev radibin. Em ditirsin em xewna dibîn. Em simko ser rihê xwe de bînin. Simko ser rihê diya we de bê. Serahê dayikê we de bî. Wekî hûn behsa dayikê mekin, ev cewab jî ji bo na we. Ev cewabê min jî red el fe'lê sê heyva ji ê we. Sê heyva. Ev sê heyva ku we tişkê me ve nehişt. Ev îş ev jî ev live red el fe'lê ji bo na we. Û çi cara ku hûn dey bikin hûn zimanê xwe dirêj bikin û bi taybetî ew sermezinê bênamûsê deyndarê Şîraz Eniz. Ew bênamûs ber ti xatirê malbata xwe bê. Ku malbata te bi min re ştexilî. Û te bera xwe ji bênamûsê wek te kirin. Gewadê wek te kirin. Tu bi qurbana tu bi qurbana wan kesê di malbata xwe de bê. Bênamûs, gomalê hît û fît deynin li ser qûna te, kurê we cîha. Te hatî tê rabê dijwar û mijwar û ar bişînê ji niha û pê de got dijwar û kî yek xeberkê ji dayika me re bide, ez jî ez ê jina Şîraz Eniz û diya Şîraz Eniz bêjim. Jina wî û diya wî ez ê bi nav bi nav bêjim û û niha û ne dûr da sûret jî yê ji min bê. Piştre û nê zanibin bê ma bersivê çi werê dan Şîraz Şîraz Guora go xwe kiriya betil û mêrxas go xaniyê xwe heqê deynê a muteahedî kir deynê xelkê nedanê xelkê dest daniya ser xaniyê wî a bê wela YPG yan jî PYD de xaniyê min ji min standiya. Bê namûsê gewadê bê şeref. Sermezinê heywan. Ez navê gelka ji we nabêjim îro û ez xwazim bakim ez bîn nimiz nimiz wer bimis nimiz nimiz ka nimiz kanî nimiz wer bimis nimiz wela ez ê tefkê bikim wî jî û nimiz jî dîsa hevalê egî dora te ez ê vêje hewkî bêhna xwe berdim keza kerem ke tu biştexla. Hevalê admîn ew ew kesatiyê ku xebera dide bihêle bihêle. Ewî bihêle bihêle bila wa. Ez dixwazim bes tişkî bêjim. Ev kesê ku xwe dikin dostê me û kesê dibê em rêza em rêbaza Barzanî ne û tên dibêjin Egîd ma hûn çima hûn behsa serokê me dikin ya hûn behsa rêxistina me dikin ya hûn partiya me dikin. Ewelen em ne weke wan kûçikê we ne ku em xwe bê exlaq bikin em behsa cangoriyê xwe bikin. Çunku pêşmerge pêşmerge jî ji xwîna me ye. Em xwe wek we bênamûs nakin, lê tenê ez ê wê bêjim, serokê we, heger win behsa simbêlê Serok Apo bikin, baş e ez ê şaşika serokê we li qundera xwe bigerîm. Û ersekî hevalê min bi xêrî hevalê min were bêjî kî go bêjin win çima win behsa rêbaza me ya rêxistina me dike, ez ê pîlava wan kesê li serê qendîlê ez ê di devî wî û sulaleta wî bikim. Veya baş bizanin. Yekem tişt ez dibêjim, ersa oxlî ersa, kûçik layê kûçika hey kelp bibine li kelp. Heger ku tu tê tu tu were bervaniyê ji rêbaza xwe dike, ev kûçikê û bênamûsê bi rêbaza we diştexile û sûretê kûçika li pişt xwe daniye, Here wan sûreta rakin û bila bi navê wan neştexilin, daim jî qala şaşika ew serokê bênamûsî qirêjî go go qatilê Efrîn go qatilê Efrîn û silavê û û û bi taybetî go ji Ebû Emşar dişê. Ew ê kesê go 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 bi xêrhatina Nesr El Herîrî ke. Ez ê dibêjim ez ê niha tişkî jî ez ê tişkî jî li ser vê layfê ji bo qirtimînî. Lan keb ibn el kelb ne tu na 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 bisekin na na însanê bê însanê bênamûs mecbûr tu wî bênamûs bike hevalê qehreman rast e bes însanê kûçik ji ber ku Xwedê Teala namûs û şeref nekiriye pehra heywana heywan rastî şeref û namûs nîne lê ku xwe kirin kûçik Em berê xwe didin xwediyê we. Şeref û namûsê we re tune. Em ê berî bidin xwediyê we. Qirtimînî, Qirtimînî, ez ne kesekî ku ji serê Qendîlê hatime. Ez însanekî layê kurê Apolciya me bî. Ez çi bikim, ez çi nekim, ez însanekî wexta însanekî ibnilqehpê, exulqehpê, hevalo nebêje çima Egîd xebira di. Bi yekî weke van ersatana derkevin û behsa muqedesatê me bikin û şervanê YPG'ê bikin û ew şervanê go go ez ez ana zê rabim bidim her ew şervanê mixabinî ya mixabinî ew şervanê go terka heyata xwe û malê xwe û dinya xwe tev kirine go ji bo şeref û namûsa te biparêze hey bênamûs oxlî bênamûs go kesî weke te werin wan zimanê xwe li ser wan dirêj ke ya dê qirtimînî ji bo vî dawa tenî do Û got ti kesê ku ti qala muedelê egîd bike û lan wila ne ji te re ji xwe re rêbaza Barzanî binerin ê ku qala muedelê min û apolciya dike dibê kesê apolcî ev kesê ku pera dixwin û diziyê dikin û qumarê dikin. Kerem bikin hevalno. Qirtimînî ez egîd im ûlan. Ez egîd im. Ka bine hevalno kerem bikin. Ez ê gorî bênamûsiya te werim lak ersa. Ser ser ser. Qirtimînî ji xwe li ber vê li vê layfê be. Kerem bikin. Birayê Silêman Mîro. Bedrik Şpîla navî vê Silêman Mîro van gotinê ewî nenivîse zê te sefheyê bavê ji me abê ji Bedir bipirse kî ew elmandiye Şpîla? Tu bi Şpîla lîzê biraw. Ez ere dayî bikim. A, lê ne bi xeber qurbana çavê te, ne bi xeber. Na na navî çi ye? Silêman Mîro, tu bixwazê zê wî bavêje min jî sefheyê. Na na wî navêj, na camê rast diştexile. Rast diştexile. Nalo. Yanî tu bi qumarê lîzê. Me sala pêşî sala pêşî me bi qumarê lîst. Ez hatim Elmanya bi qumarê lîst. Te çiqa berda qumarê? Xwedê teqrîba sê hezarek, 3000 euro. Te 3000 berdane Ebî? Walla sê ez qey hatim Almanya 3000 neketî bêrî ka. Dûre min destê berda û min ser YouTubeê min daxist bê çi di qumarê de ye. Walla bi elmî ya. Mêrxas e mêrxas. Xwişka min pê zane. Her bijî her bijî. Serê qertmîn ya hemiçka te bilind e. Her bijî ji te re. Her bijî qurbana qertmîn ya bê. Qurbana Qurtmînya be bes nizanim keska kalkî wî ket kurd e. Na na bila Bisekin. Ew ne. Ez te dibêjim êm em misilman em demokratîn tu. Walla gelekî demokrat. Baş e xelas xelas ev çû Em derewan diyekê xwe nakin. Na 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 ma vî nijin. Em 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 pîstiyê nakin tu wate. Birayê min na Heta te xweş Qurtmînî. Birayê min na te. Tu bi qurbana, tu bi qurbana, tu bi qurbana wan şehîda bê, ew şehîdê ku ji wê malbata Qirtmînî şehîd ketine tu bi qurbana wan bê. Erê walla. Heger xîret û namûs û şeref go go di wan simbêlê te de hebûa Bedir, te se layfa xwe nehişt go bi hezara xeber bên şeref û keramet û namûsa me û şervanê me re û te ev xîlala sê hîvaya go te ji xwe re hatiye til mîrokê digerahayî go zaroyê Nîdalê Eyûbo go Nîdalê Eyûbo ne bênamûs bûa, Malê Kurda nadizî. Got Nîdalê Eyûbo şeref û namûs di serê hede serî de hebû ev gote gelî Kurda çi tiştê ketî stoyê min ez hazir û amade me ka werin ez vê bênamûsiyê ti caran ser xwe qebûl nakim. Û xîret di serê birayê wî textor de hebû qehreman Êzîdî ne textor ez xwediyê met'emakê me. Got birayê min 5 milyon euro jî ji şoreşê bidize ez ê bê qehreman Êzîdî me ez birayê wî me. Ez musteed im ku ez deynê birayê xwe bidim ka çi deyn kevê ser milê me ez ê bidim. Hûn ê her newerin şev û ro hûn ê behsa bê wela zaroyê wî girtine. Zaroyê wî girtine, zaroyê wî çima girtine? Jina wî çima girtine? Jina wî ne muşterek e pê re. Çi jî pê bikin di wê şoreşê de asil ew şoreş e. Ew şoreş çi jê bikin asil ew in ê ku di wê dê de kedê didin û xwînê didin û di wê dê de te'bê dibînin asil ew in. Em dîsa bêjin, em ne bi girtina zaroka re ne lê zarok ne di hepsê de ne û jin jî ne di hepsê de ye. Exlaqê me bênamûsiya wek ya we qebûl nake. Bêxîretiya wek ya we qebûl nake ku we rojkê behsa zarokê Efrînê nekir. We rojkê dosta behsa zarokê Şingalê nekir. We we rojkê behsa zarokê Kurd nekir. Ew zarokê Kurda gol Newrozê got bi destê Erdogan û emsalê Erdogan tên kuştin. We rojkê behsa we nekir. Lê belê ûn tim û dayim li benda wê tirrê ne go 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 peyeda heşe tirkê bi nav we cihê we de bike ûn wê tirrê bikin balonik û li dinyayê bifeqîn û bela bikin. Ya bê exlaqê bê edeb. Yanî ti kar û îşê we nemaya û gewadiya we nemaya go rabin sûretê serokê xwe û rêbaza xwe di pişt xwe ve dalqîn bi înûn ji rêbaza jehra mirinê na ûn ji rêbaza tirsonik û cebana û bêzirava na go rêbaza we bû sersebeb go 5000 jinê Êzîdiya li eswaqê nexasa hatin firotin. Cewaba Aldar Fatimê bide rêz û silav ji mala Fatimê re ji mala Fatimê re dibê qehremanên te ekbar min hêk. Çavê min mala Fatimê win însan û xuyanî ne. Birayê hêja, yaw ne şerefa me hiştin, ne namûsa me hiştin. Ev ji heger mersele bi bi layfa be û bi Facebooka be ji 2015 de were em ez û qehreman li ser layfa ne. Em karin ne şeref û ne namûs û tiştekî bi wan nehêlin. Me dîsa jî me got biratî ye, Bila nakokî nekeve nav me Kurda de, bila em rêzgirtinê ji hev re bikin. Bes birayê min bi vî rengî bi hev re nabe. Kekê min hûn dibê hûn ji wilo meztir in. Yanî yanî ka kîjan ew însan qebûl dike wê ku xwîn hatiye rijandin û însanên kûçik Weke van kesana derkevin dibêjin em em kûçikê filan kesî ne em kûçikê filan kesî ne şev û ro ne şerefa me bêlin ne namûsa me bêlin ne şervanê me bêlin. Ber kûçik bin xem nakim ji kûçikaniya we neaciz im. Neaciz im ne. Lê belê şere ji muqedesatê me re xebera nedin hey bê namûs hey bê exlaqê bê edeb. Yanî serokê we û rêbaza we û neelmane te exlaq û edebî. Bes hûn elimandine ku devê xwe hûn pîs bikin hûn behsa şeref û namûsa xelkê bikin. Ma em nikarin behsa şeref û namûsa we bikin ez karim navê jinê we yek bi yek bêjim û ez bê haw hav jinê we û xwişkê we bikim. Lê belê ez ne wek we bênamûs im. Heta vê derecê ku min re kêrgeha hestî jî ji ber ku gelek biradera telefon da min û gelek birader bi min re ştexilî. Û bi rastî jî malbata min jî nizanî ku niha ez ê vê layîfê vekim jî bo re halo bişanim. Lê belê we gihand vê derê bi min re. We gihand vê derê. Nema bo re derbas dibê. Heta ku ez pêl we nekim, ez pêl muqedesatê we nekim, hûn hebikî gavna paş re navêjin. Lê mecbûr e ku lûlo bikî. Ev kûçikê me, kûçikê me ku li devê deriyê xelkê dikin ew ewt. Ê we li bênamûs. Bênamûs li mala xwe xwedî derkeve, mala xwe ava bike, hey gewad, hey ersa, hey mîtê Erdogan. Go Erdogan rabê sed oroyî bidê te tê keramet û şeref û namûsa xwe bifiroşê û tê rabê li ser xîreta şoreşa Rojava biştexlê, ne ji te û ne ji bavê te û ne ji ti kesî wek te jî qebûl nabê. Hena. Xortê me jî hena go bersiva we bi xerabî û hê ne baştir bidin. Lê dîsa hê jî me sekinandin. Bênamûsê bênamûs. Ya dî jî ya dî jî ji bo hevalê Simko û hemî hevalê ku we êrîşî wan kirin. Ya got Simko gereke ji zû de hatiba gotin. Însanî weke we Simko çi bênamûs. gotiya? Simko feqîrê Rastî Simko gotiya. tiştek negotiya. Simko behsa bênamûsa kir. Mana wê hûn bênamûs in. We li ser xwe qebûl kir ew bênamûsî ûn bênamûs in. Her bijî ji Simko re û ez jî li pişta Simko me. Û ew însanê li hemberî Simko derkevê li hemberî qehreman Êzîdî derkevê ez jî wek Kurdikê Rojava me. Çima ez az nabim? Ji ber ku ez ne bênamûs im. Lê ê bênamûs xwe nas dike. Ji ber wilo jî az dibin û rabûn kirin qerwerşek mezin û çilo Simko behsa miletê Rojava kiriye bi qeleq. Gewadê gewad. Wexta ku te ji wê derê bazda Simko li wê derê bû. Wexta te li nema li derpiyê pîrka xwe jî tu nema lê pirsî. Simko di wê derê de bû, rojava de bû, tu di kudê de bûyî? Tu hatî niha li ser Simko diştexilî, zimanê xwe li ser Simko dirêj kê. Yanî bi du gotinê Simko tu bi şev û roj şeref û keramet û namûsa me re dibêjê evê go gorabin 250 gram derman. Kin kelsonê pîreka xwe û jina xwe hatine zimanê xwe li ser Şoreşa Rojava dirêj dikin û di metareyê Elmanya de ku hatin girtin. Ma kelsonê pîreka te baxaca terembêla bû, çentê desta bû lawo. Ka çi bû kelsonê pîreka te? Te hatî niha zimanê xwe dirêj dikê gewat? Hinik jê re hatine abê ev sê cara ji bo na meşê pkk ez ketime hepsê. Gewat kî gotiye te were bi meşê pkk? Newa. Ji ber ku hûn nizanin û nikarin û ji qûna we nayê hûn meşa çêkin, hûn tên tevayî meşê pkk dibin û di nava meşê pkk jî de hûn ê bên alik û malikê xwe dialqînin û hildin, hekek şeqam kir binê guhê we jî xe hûn ê bê welem çûn nav meşa pkk, pkk berdan me çima ala me qebûl nekirin. Te ji bona diziya tu ketî supermarketa te çakêtik kabê me te qonderek wek wecihê xwe diziya tu ketî hepsa. Tu ne ji bona pkk ketî hepsê. Ji bona pkk tu bikevî hepsê kêmî salkê tu dernakevî ji hepsê. Tu çi zû ji hepsê derketî? Ka ji min re bêje. Ev çar pênc salê te li vê derê yanî heger tu sê sala biketa hepsê heqe niha pênc salê te bi kêmasî tu di hepsê de ba. Ma qanûn û şerûta em nizanin bê me çi li Elmanya memnû e û yesaq e û çi ne yesaq e. Çiqasî heps li ser heye û çiqasî li ser din e. Baş e û li hemiçik niha hesab min dikin ev ê ku xwe dikin rêbaz. Gilhê qehremanê Êzîdî bikin. Gilhê min bikin. Bila xwe ji feqîrê Ednan û Medan Wanê divekin û Simko vekin. Berê xwe bidin min. Û em ê hev de bibînin li mehkemê bê ma çilo hûn ê tirrek û virrek li pêşiya hakim û mehkemê derkevin. Bê ma hûn ê çilo bi perê xwe bixisirin. Û qoça we li çiyayê Qendîlê. Qoça we li çiyayê Qendîlê. Biştexle birakê. Hacî Kovan, Hacî Kovan tu me re yî tu yan birayê me kî Amed yek ji we me re bê birayê min em xwazin hûn kamî re ji me re bişînin yan jî Comerd Hesen Comerd Hesen ji ma ka jina te berdaya tu ji me re dibêjî. Heger tu ji me re dibêjî jina te berdayî bê li wan çola Bi Xwedê ez vala me wextê me heye û me tame girtîne û ereba Audiya ax dit bin min de ye û egît îro dît bê me çawa ne. Got çav lê bike cih de bikevê nava terembêlê. Ne hewce got çav li wecihê min jî bike. Û ez jî newlo qebîhim lo. Xwedê sport Xwedê sport kî delan lo. Şerefa te ji te xweşiktir e. Kacî mertek bes hûn karin bê wela kacî mertek. Ya bê namûs kurê qehbûna. Heger qehbûna şeref û namûs di serê qehbûna de hebûa, te ev bê namûsî nakin. Hevalê Egîd raş vê telefonê, ez ê kêlîkê herim wê dere. Alo, kî ye me ra? Alo, êvar baş, heval Cûdî bû ye. Heval Cûdî, heval Cûdî ez ê bidim dest heval Egîd û heval Egîd bi hev re biştexlin. Hevalê Cûdî kerem bike heval Cûdî. Ez ê em deqakê ser û malî bim, ez ê xortê bike ez ê rabim. Belê belê. Gelek spas, gelek spas heval. Bi rastî hevalê Egîd heval te û hevalê Qehreman we tiştek ji me re nehişt em bêjin her tişt we we got bi rastî. Bi rastî ev du meh sê meh ez Guhdarî va Facebooka dikim. Rastî ez ti derve jî ez neketime de. Weke dibêjê heta mesela xeta sor derbas kirin va ev çetê mala Berzanî vê xwestine Berzanî vê xwestine Rêbaz Belê. Behsa şeref û namûsa me dikin, behsa şervanê me dikin, behsa Muqedesatê me dikin, behsa Qendîlê dikin, bêjin Qendîl bi weterxane, behsa şehîdê me dikin, bêjin şehîdê wa tabûtê wa vale ne diçin. Yanî yanî ti mecal pêşiya me nema. Yanî bi rastî bi siyasetê bê ez dikarim niha pênc saet ez ê bi siyasetê biştexlim, ser meseleyê ekonomî bê, ser meseleyê civakî bê, ser meseleyê siyasî bê ne mişkile ye. Bila nerînê nerînê me wa ne wek hev bin. Çi biştexlim bila biştexlin. Belê. Ez niha merhela Namûsê, namûsa, namûsa me erda me ye, namûsa me şervanê me ye, namûsa me serokê me ye, namûsa me qendîl e, heca me qendîl e. Her tiştê me îro, îro her tiştê me pê lê kirin xistine namûsa, namûsa me, wextê namûsa me xeta sor lê xistin çi pêşiya me ma? Mecbûr e em red nekin, mana min jî heşa em ji wek me bênamûs in. Îro ev çetê Mela Berzanî bi rastî bûna weke nexweşîka seretanê bi civata kurdî ketine. Mela Berzanî mehwerka heta Mela Berzanî hene miletê kurd nabê yek. Miletê kurd ti cara jî nabê yek. Ev çetê ê Rojava yê Rojava mesela weke Şîraz e û Bediro ye ya ya Bediro ya bênamûs o ya bêşeref o. Nayê bîra te min medresê min kuta te dehê, nayê bîra te ya bê şeref ê Bediro, nayê bîra te wextê sibê pênca şeşa ê îro tu behsa şervanê me dikê, tu behsa namûsa me dikê ê ez ê ne'let li şerefa te û li serokê te û qitozê bêdim te fêm kir? Heke şeref û namûs te re hebê tu behsa serokê me nakê. Serokê me 22 sal e di hepsê de ye. Tavikê nedîtiye. Ya bê şeref tu behsa şervana dikê, tu behsa îro şervanê Qendîlê dikê, ka şervanê Qendîlê tişte kirina, xwîna xwe ji bona te dirjin, ya bê şeref ya bê namûs. Bes şeref bê şerefê mezin bê şerefê mezin li Hewlêrê ye, ew xito ye, ew ê şerşa ew ê şaşik. Ez ê bikutime şerefa wî de, ez ê bikutime namûsa wî de, ez ê Ez ê bi ez ê di her tiştê wî nim. Ev famîlete bênamûs e. Xaseten Mesûdê Berzanî. Mesûdê Berzanî çi ye? Tarîxa Mesûdê Berzanî mezîne xêrî xiyanetê, pîsîtiyê, bênamûstiyê, bêşereftiyê nekiriye. Hem bû emîlê Sedam, hem bû emîlê Îranê, hem îro berê ji me re behsa xiyanetê dikirin wela şoreşê Kurda bi xiyanetê hatine Hevalê Cûdî, Hevalê Cûdî bira li tevgera xwe binerin. Bira li tevgera xwe binerin kesî xayînî, pîsî, qirêj ji wan pê ve tune birayê min hêja. Û niha li ser vê mamberê hevalê hevalê hêja em xwe nakin wek wan lê em ji xwediyê war dibêjin. Kûçikê xwe bigirin, kûçikê xwe kûçikê xwe Ne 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 ez ez dixwazim e go kûçikê xwe bigirin heger kûçikê xwe negirtin eynê bi çi rengê go tên li hemberî me disekinin awa jî em ê şaşika bikin bin pîlava de. Hew zêdetir tune yê. Belê belê kerem ke. Kûçikê mezin yê başûr in. Kûçikê mezin yê başûr in. Heva hevalê Mam Zekî kî kuşt? Hevalê Şoreş kî kuşt? Hevalê Zerdeşt kî kuşt? Bûne îro cehş û mîtê tirkî. Ew xiyanet, xiyanet ne ji wa ye. Tarîxa, tarîxa, tarîxa bêjin Berzaniyê nemir nalet û sed nalet li tirba wî Berzaniyê nemir bê. Ew tarîxa wî meyzêne xiyaneta mezin kirî wî kiriye. Îro kurê wî yê çi yê çi derkevê? Mesûdê Berzanî jî îro riya bavê xwe dimeşîne. Riya xiyanetê ye, riya bêşerefî ye, riya emaletê ye. Hevkarî dijmin re. Îro herekan netewa Kurd. Avalê hêj ya deqayek ji kerema were bira avalê cidî xilas ke. Sedê sedê derba dibêjin were kongra netewî. Bê şeref û bê namûs çima nayên kongra netewî? Ya hevalê Cûdî. Ev ev himla wa ev himla wa ev ê sehê sehê vakirin ew ew xwe jî zanin. Ew xwe jî zanin li PKK de lîsta terorîstan nêzîkê Hê ewa. PKK jî lîsta Heval Cûdî, Heval Cûdî, Heval Cûdî, Heval Cûdî bes e rihê me mêvanê me hene. Mêvanê dilê me. Mêvanê me hene rihê me. Ê ne bes e mê heval hene heval. Tamam tamam du deqa bidem du deqa bes. Kerem ke kerem ke. Te fêm kir? Îro xiyaneta mezin dikin xiyaneta Mala Berzanî. Îro Mala Berzanî bi wan nexweşiya seretanê. Baş. Bi rastî îro Mesûdê Berzanî bimire lazim li erda Kurdistanê neveşêrin. Erda Kurdistanê pîroz e. Lazim herin herin li Stenbolê li Enqereyê biveşêrin. Xiyaneta kirî bila li wê de veşêrin. Wê erda Kurdistanê a pîroz e. Baş e baş e rihim baş e bi xatirê te kezeb. Bi xatirê te kezeb gelek spas. Temam dayî şeva û Baş bêne e xweş her şev bijî xweş. were rastî te gelek tişt got hevalê qehreman dixwazim hê jî bêjim temam belkî hevalê te jî derbas bin. Baş e birayê min baş e de bi xatirê. Şehîdê me nirxê me ne serokê me nirxê me ne Qendîl heca me ye her bijî Kurd û Kurdistan her bijî Serok Apo. Ya ev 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 ersa te ya walla heyfa navê te ez te bêjim çi heyfa navê te can polat û nizanim çi ka tu çi dibêjî Abê çi? Ji xwe re tişkî dî bêj walla ma tis'ew el halkum terkên el edû yisrah û yimrah Baş e, ma baş e, ev çima- ersa te na ji edû xerabtir in Çima tu ji hela wan re kurmê nabêjî? darê li van. Çima tu ji wan re nabêjî bravo çima tu ji wan re nabêjî? Ya ev ê gotin û xwe dikin feylesûf ez ji xwe ji van ersatana aciz im. Yek kesê got dibê em musteqil derdikeve ji rêbaza kûçika û ev ersatê gotin tişna dibêje xelil edû yisrah ma vana ji edû hîn pîstir in. Rihê min kawer li ser layfê me re. Ê kamî kamîrê ji me re bişî kezem. Kanî kamîre nehatiye. Vê kamîrê binare. Ka kamîre nehatiye kezem di vê derê de wala di vê derê de nehatiye. Ka navê te tê de çi ye ez ê ji te re bişînim. Ka ji me re tişkî binivîse. Ka reqemê yekim binivîse. Ka ê heta gorê ji ber ku çend saniya dewam bike heta ku be la yumkin hel hakeza el meşakil ala besat el mubaşir. Baş e birayê Efrîn her ha ha Ka lê lê bide. Lê bide lê bide. Na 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 ava ev na ava na ka ev kêşand. Na na her ew her ew. Her ew. Ka hejmara yekê bişîn hejmara yekê Hejmara bişîn. yekê hê nehatiye hejmara kes e. Ya Te komentarê min. sefha me te sefha me ecab kiriye heval me kê. Erê. Dubare dubare dîsa derkeve Ka dîsa derkeve dîsa derkeve dîsa kamîrê bişîne heval me kê. Ka rihê min. Mihawele bike. Ji bo şervanê şervanê YPG'ê ji vir heta Şedadî silav û rêz ji we re hevalno û bi xêr hatine. Bi taybetî hevalê Dijwar. Wan em mecbûr kirin. Tu dîre ketî sefha me tu rêya din e. Na ya Mahsûm Mahsûm Milîsoyî heye ma tu ew î? Ew a. Tamam tamam. Ew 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 hat hat. Na na ez xwazim kamîrê ji te re bişînim ke ez dixwazim kaydê kamîra min ji te re şand ka carek di bişînim. Careke di bişî careke di bişî. Nehat ji te re. Ê de ka li ser ew ê biştele xem nake hevalê me kî Amedî bo re hevalê me kî Amedî hûn tev de nas dikin hûn zanin me kî Amedî kî ye. Heval me kî Amedî kerem ke rehê min ji me re ser serpêhatî û mêrxasiya rêbazê em xwazin tu ji me re bêje û exlaqê rêbazê bê me exlaqê wan çawa ne. Silav û rêz, silav û rêz li hemiya bo bînerê te we dest xweşiyê li hewa dikem. Ser çavê me. Ez hîvîdar im hemî baş bin. Hevalê hêja, hevalê birêz, bi rastî min nexwestî bi rastî wek wan biaxivin lê ewan hîn gelek aciz kirîne û hîn gelek ew kirîne. Lê ez dê bi kurdî Hinek tişta bêjim ez dixwazim bizanim ku bi taybetî vê Rojava min nêzîkî 400 saete hene, 400 saet vîdeo me hene li YouTubeê jî hene. Hemî li ser rêbaza Mela Mistefa û Barzanî û binemala Barzanî. Ez rêbazek ku kesek bêt em rêbaza Barzanî ne. Ji ber ku Mela Mistefa, Mela Mistefa ji salê pênciyê de heta mirî Karê wî bi kurdkujî bû, xiyanet bû, caşatî bû, bo Îranê dikir, bo şahê Îranê dikir. Piştî mirina Mela Mistefayê jî kurê wî caşatî bo Îranê heta sala notê. Ji not û êkê heta niha jî kurê Mela Mistefayî caşê bi Tirkiya ne. Vêca her kesek hat bibîte serokê Tirkiya wan caşatî Tirkiya kir û hemî belge jî hene. Yanî evê binemalê çi peywendî Ne Kurd in ji bo doza gelê Kurd tiştek nekiriye ji xiyanetê û Kurdkujiyê zêdetir. Em çên bi dehan kitêb hene ke kesên Swîsre demî gel Mela Mistefayê kar kirîne jiyana wî dibêjin ya Mesûd Barzanî dibêjin. Mîr Mîro ka mîrê bişî. Tîne ziman. Yanî ev binemale binemaleka xaîn e dijî Kurdan e û qet Kurdatî nekiriye. Tiştekî gelekî giring ez hez dikim te re bêjim, mesela xeber û civîndan. Xeber û civîndan êk ji sîfatê herê mezin ê Mela Mistefayê bû. Mela Mistefay yanî wisa xeber digotin însan guhê xwe digirt, şerm dikir. Yanî ev xeberbêjiye bi rastî rêbaza Mela Mistefa ye. Rêbaza Rêbaza Qazî Mihemed, rêbaza Ocalan, rêbaza serkirdemedî, kurdayetî û niştimanperwerî ye. Rêbaza Mela Mistefayê xeberbêjî ye. Yanî eger em berê xwe bideynê bi hezaraha qutabiyet Qutabxana Barzanî Facebookê de bes xebera dibêjin. Sehkê profaylê wî resmekê Mela Mistefa yanî Mesûd Barzanî pişta wî ye wê têt ku dayik û xwîşkê me ve tê bi xebera dibêjtin. Îzan eva îzbat bit ku rêbaza Mela Mistefayî û rêbaza Barzanî rêbaza xebergotinê ye û civîndanê ye û carşatiyê ye. Yanî eva îzbateke ew ên hat layfê te de xebera dibêjin. Here sehke profaylê te hat rismê Mesûdî li ser, rismê Mela Mistefayî li ser. Ku ev binemale bes xebera dan. Em dê kurdatiyê pêk. Xelkê xwe hişyar bikin. Bila ew her xebera bêjin. Em bersiva wan nadin. Eva sala sal ew ê xebera bêne me. Ewan Komeka xeberbêja bi kirê girtiye li Ewropa, li Facebooka layfa ser me dikin û xebera dişne me. Lê em yê karê xwe dikin, em yê îzbat dikin ku em ji we cudayî ne. Hîn xebera bêjin, em dê rastiya bêjin. Hîn xebera bêjin, em dê kurdayetiyê kein. Hîn xebera bêjin, em dê niştîmanperweriyê kein. Hîn xebera bêjin, em dê dîfa'ê ji miletê xwe kein. Em cudayî ne ji wan. Eva xal e. Xala dîtir mesela enekesê ku ew kurdê di Rojava ew ê hatîne Başûr û pêşbergiya roj, helbet em hemî zanin eve caş in, caşê Tirkî ne, lê ez tiştekî wiha bêjim, yanî mesela ew serkirdên enekesê her hemiya fîlmê seksî ser wan hene. Fîlmê seksî Mesûd Barzanî ser wan çêkirîne, Mîta Tirkî ser wan çêkirîne. Her ne Facebooka min de Mesûd Barzanî. Ser endamên xwe yên serkirdatiyê yên Partî Demokratî Kurdistan filmê seksî çêkîne. Min çend filmên wan belav vekiriye seksî. Yani ewa xwe filma Ê baş e ew film a bejin ew film photoshop a mamoste mekî. Video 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 photoshop nîne video photoshop nîne min dengê dengê filmên birayê Mesûd Barzanî Nîhat Barzanî bi dehan hene niha youtubê. Rast e. Herin guha xwe bidenê. Herin gula xwe bidenê. Ev ev çi dike? Her kesekê biçite gel Barzaniya gel Mesûd Barzanî ev hez nake bêre xalekê ev hez ke bêjim eşîreta Berzan elaqet Mesûd Barzanî eşîreta Barzanî ya mezin e ew jî ji Mesûd Barzanî û kurê Mala Mistefa ne razî ne. Mala Mistefa û kurê wî ne. Mala Mistefa û kurê wî ne zulmê li Barzaniya dikin, Kurda dikin, xiyanetê dikin. Dewma em çêna bikin eşîreta Barzanî hemî xwe ji ve girêdin. Ev ê xala dike ewan filmê seksî ser endamên ENKS hebiyan. Yani êkê parastinê hate layfê min da gelek tişt gotin. Gotin ser ENKS'ê çêkirine. Berpirsên ENKS'ê hemiya filmê seksî hene ser wan çêkiriye ji ber ku tiştî wan karkirê wek wan bin, wek dîker bin, wek Mesûd Barzanî bin ew gereke bax bin û xeber de dijî miletê xwe bax bin, dijî şoreşa Rojava bax bin. Yani eve eve tiştekî diyar ew filmê seksî çêkirine. Xala dîtir hevalê têje hevalê berêz. Serê hevalê bilind dîtin. Serê hewayê bilind dike Rojavayê Kurdistanê nimûneka şoreşgerî, kurdperwerî, Kurdistanî nîşana dost û dijminê di Kurd de da. Nîşana vê hemî hemî cîhanê da. Ewa Rojavayê Kurdistanê çêbîtin tecrûbeke em hemî gerek îstîfadê jê bikin. Ne tecrûba Mesûd Barzanî heme sih salan Kurdistana Başûr hêşta me av û kerem înin, hêşta em xayîn în. Kurdistana Başûr. Birayê min, birayê min Mekî, birayê Mekî, ev rêbaza wî ev ev sê salî got, ev sê salî got bûye eqlîm, eqlîmê Kurdistanê û hê jî kehreba û av û gaz ne. Lê rêbaza wî ya cehşik li Rojavayê Kurdistanê yanî got rojkê nan li ser wan qet'a dibe rojkê. Saetkê nan li ser wan de nemîne, ti kesî welatparêz tey nake. Ji xeynî ê ku dibêjin em rêbaza Berzanî ne hawar hawarê wan li ser van Facebooka. A bê hawara nanina. Ê baş e, li cem Berzaniyê tev sed salî eqlîme nanine. Pêşmerge tên li ser televîzyona digirîn. Dibê hawara, hawara ratibê me nehat, hawara meaşê me nine, hawara nanê me nine. Jinêk şehîda digirîn. A bingeha ne wî hedî ku em laşê xwe bifiroşin. Xwedê pazara Duhokê feqîra pira dibine. Qerematûwera bi hezaraha li Rojava birîndarê şerî hene. Te dîtiye carekê cara êk ji wan birîndara hatiye gotiye min parê dermana nîne yan ka meaşê min yan ez biçî me. Tişte wisa nîne. Lê were Başûrê Kurdistanê bi hezaraha dê bînî pêşmerge ne birîndar in parê hemekê nîne bi xwe bikirînin. Deqakê Birayê me kî birayê me kî tu li ser xetê ba mêvan kî me dijî wek te ezîz li ser xetê Hecî Kovan ez bi xêrhatina wî jî dikim çavî maç dikim ew jî hatiye îro û her du du mêvanê gelkî ezîz got bûne mêvanê malpera me bi rastî cihê şanazî ye û serbilindayî ye birayê me Hecî Kovan êvara te bi xêr tu bi xêrê Xwedê hatî ser çavê me hatî. Zor spas bo cenabê te û hêja Ebîdî û bo hêja Mekî jî çavê hema çi dikem ez bejna xwe tanînim Dengê te hebikî. Deng çê bû? Baştir bû, baştir. Belê. Ez bejna xwe tawînim bo Êzidxanê û bo Serok Apoyî Nelson Mandelê Kurd û Kurdistanê. Gelek spas. Ez bejna xwe tawînim bo hemî şehîdêt Şingarê û însanêt rêz respekt û muhterem. Ez bejna xwe cemînim bo hemî Kurdê Rojava evê destê wî ne destê Erdoganî û Esedî û mala Barzan da. Mala Barzan planê wê, feşela wê ya sîh salî ku Kurdistan pîç kir, divêtin Kurdistana Rojava jî pîç ketin û vê gavê ya destpêkirî yê bernamicê xwe dane ku bikete emîlêt, yê dikirîne emîl jî û yê dikirîne emîlêt Erdoganî û diziya pêk vediken bo Erdoganî me'el esef şedîd vêca diên havêne rêzdar Salih Müslimî di havêne hêja Apoy û di havêne hêja Mazlûmî û gelek însanê yê Kurdperwer û gerîla simeta wa şikênin û simeta me jî şikênin eva bavê min ê rêzdar eynen ew jî teswîrê mala Barzan dê dane pişt xwe dê xebera û civîna dane însanê muhterem û însanê Kurdperwer. Şeref û namîs heku mala Barzan hebaye ewa Kurd dêt me neşkandin ewa Şingar teslîm nedikir. Heku wa şeref û namûs hebane însan nahavê te însanê kurdperwer û însanê camêr. Însanî heku şeref û namîs hebitin xwe nafiroşte Erdoganî bo parey û dolarî. Heku însana şeref û namîs hebitin şeref û namîs hebit Efrîn nedifirot û Kurdê me firêkene Lîbya û filan û bêvana û parê wan jî werdigirin. Yanî hîn hemî rexa ve muamire ser hewe Kurdê Rojava. Tê digehin mala Barzan vêtin hewe pîç ketin. Birayê Hecî. Mala Barzan vêtin hewe pîç ketin. Berê vêtin hewe pîç ketin. Siyaseta wî ya faşil vêtin hewe pîç biketin. Ne tifaqê bixte we û fi'len jî ya şiyayê ku mirteziqa çêketin heta Yani wekî mîlîşya tê dixwe lê dike mîlîşya te evê dibêjinê pêşmerge. Me'elesef muhtiram bo hinde pêşmerga hey we înnema mîlîşya tin û yê dîf hewe ve ne dîf ereba ve ne an jî dîf daişa ve ne. Ev bi xwe daiş in. Mala Barzan bi xwe daiş e. Çimku hekû wa şeref û namîs heba xeber nedgotine însanê wekî hewe û însanê însanê camêr û û yê gerîla û qindîlî. Belê. Birayê min yek jê Sevdîn Êzîdî te xeber ji Apo re dane lê gotine te û ştexaliya te zeravê te ne ê Êzîdiya ye. Te însankî gewadî bênamûsî te navê xwe kiriye Sevdîn Êzîdî jî gewad ez ji gotinê te û ştexaliyê te gote nivîsandin ez zanim lehca te ne lehca Êzîdiya yek. Ya didoa birayê min dibêjin dibê Apoyê we xeber di salê heştêyî de notî de xeber ji ber ji serokê me Berzanî re gotin. Yanî heşe dûrî serok bê exlaqî ji wexta ku çû destê tirka girt û şerê pkk kir û ew biratî şikênan di nabîna xwe û pkk de xaîn ket. Xaîn ket a serê gerîla jê dikir û serê gerîla teslîmî dewleta tirk dikirin. Ez xwazim tu wê meselê bêjî ew mesela wê roja te gotî te got Mala Mistefa Berzanî xeber gotî wî yê Belê. Navî nizanim çi 63 belê 63 63 înşîqaqa 63 li Hemewendê ku Ezîz Baba Şêx û Brahîm Ehmed û û Emer Debabe û û Elî Elî Esker û û gelek însanê Kurd di roşenbîr û berê hizbek hate çêkirin an ku layenek hate çêkirin Reşîdî Dihokê tesmiyeten ser navê mamê min Reşîd Axay rehme li gorê gotine Reşîdî. Hekû ew înşîqaqa 63 li Hemewendê ji Mala Mistefayê ve bûyîn û ew Kurdê me hemiya gotê tu însanekê ne diristî û tu yê bo mala xwe dikey û tu direwkerî. 63 were ew înşîqaqa çêbûy hemî heta vê gavê 75 sadê 80 sadê hemî ewî an yê ixtiyar kirî an jî simeta wî ayê xistî an jî yê berze kirî bo filmekê çêkirî û hemî jî kuştin evê tu înşiqaqa 63 ewî dî bûn. Piştî hingê Mela Mistefay li dîwana xwe bi rêza yanî bi dîwana dîwana xwe li gel însanê kurdperwer û însanê roşenbîrê kurd Xeber gotine însanekê miseqefê Kurda ku Selah Mehmed Elî bû, haşa haşa gotê hey min dayika te gawo. Eve ye. Mela Mistefa Berzanî got wî rewşenbîrê Kurd got min dayika te gawo. Erê. Erê çunku çi? Çunku miarizê wî bûye. الأب الخالد الأب الخالد للشعب الكردي Belê belê. الأب الخالد للشعب الكردي Mela Mistefa Berzanî Kak Qereman, xeber way nîşe milletê me dayîn. Xeber way nîşe milletê me dayîn, xeber. Kerem ke. Ên bêne Eyûb Barzanî ke birazayê Mela Mistefa li Swîsra dijî. Çendîn kitêb hene bi erebî jî nivîsandîne. Her tim înternetê de Eyûb Barzanî lê biden gelek kitêb ser Mela Mesûd Barzanî nivîsîne. Tebîte birazayê Mela Mistefa, kurê birayê Mela Mistefa ye. Herin kitêbê dî bixînin da bizanin ka lê Mela Mistefa çend însanekî xeber bêjin. Çend xeber digotin. Bi rastî yanî ku fotokopiya Ebû Cîc wî bû Mela Mistefa. Fotokopiya Ebû Cîc wî bû. Eve birazayê Mela Mistefa kitêbê xwe navê wî Eyûb Barzanî ye, Nemsa jî Mamostayê zankoyê ye. Her wisa kesekî dî heye bêne Ebdilmisewwer Barzanî, ew jî bi Mela Mistefa ye, li Silêmaniyê dijî, mamosteyê zankoya Silêmaniyê ye. Her li înternetê lê bidin Ebdilmisewwer Barzanî kitêbê tê de heye. Ew di kitêbên xwe de behs dike ka çend însanekî xeberbêj bû Mela Mistefa. Ev heqîqetek e. Vêca eve evê tên xebera dibêjin eve hemî rêbaza qutabxana Mala Mistefayê Barzanî hene. Rêbaza hewa Ocalanî ye hîn kurdperwer hîn çira bi kamera bêjin. Hîn nabêjin bi xwe Mezlûm Ebdî bikene rêberê xwe û û têkûyê herin. Hîn nabêt xebera bêjin bila ew xebera bêjin em dê kurdayetiyê keyn, em dê niştîmanperweriyê keyn, em dê Kurdistanî bîn, em dê destê gudu girîn rojhelat û rojava û bakur û başûr em êk miletîn xaînê wekî Mesûd Barzanî kurekî ew divêşta xwe derkevin ew caş in caş û serdemekê ku ew dişên bînim lê ew nav jiyana miletê Kurd de cihê wan êdî nabîtin êdî nabîtin ev xeberbêjiya wan hevî ji Mela Mistefa ye. Az bibin az bibin ê rêbazê. Hîn qet eklî ser vê heye. Heger hûn xwe dera Berzanî bûne hûn ser Berzanî naxerî naxeyrîn. Herin bê namûsê gewad hûn çima neçûn cem Berzaniyê xwe û basa nadewne. Rênas, Rênas El Muhammed, tê û emsalê wek te her biqel'a, her ji Ewropa derkeve, her cem Milahzeka dî jî hêja qereman, milahzeka dî jî noto diwê, heku birakujî çêbûy beyna Yeketî û Partiyê jî berî întîxabata jî ewa televîzyona xwe vekir û xeber civîn dane Brahîm Ehmedî û Mam Celalî û û nav Şêrwanî û Kusretî û û Elenî û navê jinkê twa û navê malê twa Elenî ser televîzyonê ne got ne şerma Kurdatiyê dikir, ne şerma jinka dikir, ne şerma pîremêra dikir, ne şerma şeref û resen û Kurdiyatiyê dikir. Yanî însanek ev malek ev mala seretanet leşê me da vêtin eve bi derkevitin îstîsal bin. Wa îlla me çi halî. Ez ê pirtikê ji te û mamosta birakê xwe Mekî Amedê ku min her Gavê me kî hêja me kî maçê dikem rêzdar kerem ke. Û berî niha hûn jî ne bi rêbazê re bûn. Mutlaqen. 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 Sebeb çima? Sebeb 63 ilk malbata min ew 63 em jê vebûn. Deqakê mamosta mekê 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 deqakê rehê min berê ya xwe xilas kê tu jî ya xwe bêje. Belê. Kerem. İhtiram bo hêja mekî. 63 înşîqaq malê me yê dikirîn. Em çend gundek bûn yê jê vebûn. Çunku edetê mala Barzan e. Gava erdek yanî yê dixwe kirîne serok û diktator kutek şimêj e yanî. Divêtin her menteqekê ya eşîretî bû berê hakim dane. Elî Xelîl fire kire erdekî, Îsê Siyar fire erdekî, Es'ed Xoşevî fire kire erdekî, hemî hakimê wan e. Vê gavê jî we hakimê mutlaqê hey. Mihafiz, midîr hemî direw e. Ewa êkê hey. Destê teştera vekiriye Demhat Koçer û Xebat û Rojhat destê we ji we re berdaye birayê min. Yekî got xebera bide redawî bidin. Redawî bidin redawî gewad kurê gewada bidin. Xem nakî. Destê we ji we re berdaye rehê. Heta em hatin jî em ji piştî şelî hatîne ve jî note û notoyekê ewa Şewket Şêxêzdîn dana kire hakim ser me. Piştî hinkî hicra dana. Yanî vê gavê jî kurê xwe dana. Ama muhafiz û ma muhafiz îdare nîne. Ev hemî direwe filme û hîla yanî heneka me dikin. Heneka me dikin navê Kurdîniyê û yanî parê me û warîdê me û miletê me hemî Bordoxanî. Kerem ke Mamoste Mekî tu çima tevayî wan nebûyî? Partî Demokratî Kurdistan tu zanî çan heye yanî ne partî yanî hizb ew ne partiye ne hizbe ne demokratiye ne Kurdistaniye yanî sê navê xwe vekirî hizb Demokratî Kurdistanî hizb nîne binemaleyeke demokratî nîne diktator in û Kurdistanî jî nîne caş in yanî însan çi mecbûr e li vî bakevîtin yanî vê ez Qehreman tiştekî bû xwîşk û birayê xwe ku ji ava bêjim taybetî ew ê bûyîne pêşmergê roj. Yani eva min delîlê xwe îspat li ser wan. Ew keçên di nav pêşmergê roj de wek keç min rêza xwe tiştekî xirab ez ser wan bêjim lê mixabin mixabin ew kesê li başûr dît zanît kanê berpirsên mezin ên partî Yên Barzanî dema şevên sor bi xwe datnin di nav mezraeyê xwe, ge'dê xwe datnin, zanî çi dibêjin? Min rêzeka mezin a bo ey. Bêjin, ez biborin ez ê vê axirê jî bêjim. Bêjin herin bo me çend qehbeyên rojavayên pêşmergê roj bînin da ev şeva sehra xwe li gel wan bikin. Çi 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 carek di carek di carek de kî dibêje kî dibêje herin çend qehbekê. Berpirsên mezin ên Partî Demokratîk Kurdistan dema şevê xwe yê sor ge'dê xwe da di mezre'a xwe xwe û keyfê dikin. Wextê kiçik ji we re lazim bin. Mixabin mixabin ez ê vê axirê bêjim ev daxwaza lêborînê ji dem dibêjin herin bo me çend qehbikê pêşmergê roj bînin da em şeva xwe li gel wan borînîn. Û ev axivtine ya berbelava Rojava û her kes jî vê dixin. Mixabin. Wan xwe ehmeq dibînin. Kamîran Hesên, Kamîran Hesênê ku xwekê şairvan, keçelo, pêşê çavê pey pehn Kamîranê Hesên li kempa domuzda hez bike. Hez bike ku şeref û keramet û namûs di serê te de heba te keça xwe û jina xwe naşand Holanda û te nago ber le mişemil ji te re bişînin, heger rast e tu berzanî bûa Kamîran Hesên ku xwe kiriye şair tê di kempa xwe de bimaya te hê ew şixulê xwe berdewam bikira. Hez bike bê ma bê ma Başûr miletê Başûr çi dibêjin. Bê ma çi dibêjin û ê wekta go pêşiyê çavê wan pehin bi rastî çavê te yek zanî go xîret di çavê te de nina. Te hat Mela Hezeka dî jî hêja hêja qerim. Kawa. Mela Hezeka dî jî. Axî Kawa بعد بعد اخي كوفان بدي حجي كوفان بدي اخليك كما تجي على لايف معي. کامێرە بشینە کامێرە بشی برای من ببورن مێوانێ مە هەنە ئەم ناخوازن گەلکی مێوانێ خۆ بسەکنینن لێ هەواڵێ کەوە کامێرەش مەرە بشی. باشە ڕەحای من مێوانێ مە ژیانە چاوێەوە ماژکم تشتن سەر سەرێ بسەر چاوێ بەری ئەز بچم لە حەزەک من هەبوو ئەز بێژم بەری توی داخل بکەی کەرم کەرم بەلێ کوردی مە سوریە بلا خو نەخە یعنی ئەبەدەن بلا خو شاش نەکەتن هین me rast e Kurdistanê paşorê hîne dihewandîn bes parê hewe werdigirin û me Mittehîde det yani Munazimatê Dwelî den Siûdiyê det Qetar det Îmarat det parê hewe xwe donê hewe serê hewe detin dê her şewe sê çar wereqe detewe hînê kirîn hewê hewe kirin ku hewe bikene caşê xwe qebîl neken însanê Kurd perwer û însanê camêrin em qebîl nakin erê wala. Qedr û qîmetê pîrekê Kurdê Rojava di kempa Domuz de çiqas heye birayê min? Ji ber ku beriya demkê me hez kir keçikek 14 15 salî pênc kesa tecawiz kir tişkî wan nehat kirin. Piştî wê me dît zarokek hat tecawizkirin ji Rojava li Başûrê Kurdistanê ti hikmil wî jî nehat birîn. Piştî wê yekê me dît malbatek, bavik û dayikek û di sê zarokê wan li ser hev de kuştin. Ew jî însankî mulazim bû di Partî Demokratî Kurdistan de. Me tişkî ji wî jî nema hez kir birayê min. Dikare ji min bêje bi êno jinê Rojava li cem serokê hêja û mezin li cem Quto çawa dieyîşin? Rastî rastî mixabin e. Yani hin dî mirov behsî var kem papket yani parê wa jî parê hewe xwe werdigirin parê hewe jî dixwin hewe û hewe înşîqaqê jî têxin hewe yani dikirin û firêtkene Lîbya firêtkene wêre henê û bêjine hîn niza çêmene û hindeka firêtkene xaric jî yê firêtîne xaric xwedê xwedê li Stenbolê dikirîne mît xwedê li Enqerekê dikirîne mît xwedê hal hal vê Viennayê xwedê li Almanya jî xwedê dikirîne mît xwedê li vêrê taswîrê tuayê malê taswîrê Barzaniyê malaya ve sosyalî werdigirin û maaşî çar pênc wereqê partî werdigirin. Yani eve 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 şeref e eve şeref e mirov taswîrê yekê çawa babû Almanya an Nemsa yekî Kurdan ez ez taswîrê Barzanî bideme pêş xwe û dua boyî bikem û ez para Nemsa bidete min Almanya para bidete min Fransa para bidete min yani eve wijdan eve zemîr e û tu Kurdê xwe bişkênî û tu biye mît û tu biye biye asayîş ser ser Kurdê xwe tu Kurdê xwe bişkênî û xebera bijî û heko te gotî tu navêt Yê xerîb bê û xebera bêjî û civîna de însanê kurdperwer û malê mezin û însanê camêr. Ev e siyaseta partiye. Aha hosa dibêtin hewa bişkênitin bes hîn çi can aşkên hîn însanê museqefin roşenbîrin dê rojava ser kevit. Kurdistan hîn emelê me ne. Ev sîh salê em kirine di vê ezabê de ev hemî bela çû çavê me yê li hewe ku hîn tiştekî bikin û û em li gel hewe û destê me jî li gel hewe û çavê xira me jikin bejna xwe bi hewe hemî Ser çavê min, xatiram bo te û bo hêja Egîdê û bo hêja Mekî. Ser serê min, ser çavê min, birakê min Hecî. Rêz û ihtiram bo cenabê. Ser çavê. Ser serê min. Axî Kawa. Hevalê Kawa gerek bişîne. Hevalê Kawa kate kamera neşandiya. Hevalê Kawa. Tu bê tu talîqatê min nabînî. Hevalê Kawa komentêr nexuyanê de. Hevalê Kawa ka. Belê. Birayê me ez ê ser kêfa xwe derbas kim îro, li ser kêfa xwe. Ser kêfa xwe yekî rêbazê îro derbas nabî. Yekî rêbazê çilo mina çilo mina berê a çilo mina berê got wa mina go werin kerem bikin sewt sewt rah çima ya? Bisekin. Belkawa ba. Qazî. Mina bakir we mina got werin em ê nîqaşê bikin ew nîqaş jî çû ew derfet jî ji destê we çû. Ez nema wê derfetê jî dim wan. Heval Kawa Heval Kawa carî di kamêrê bişê rihê min kamêre ji te şand. Heval Kawa bî min xêm bifikiya. Alo kî ye min ra? Alo Heval Kawa kamêrê bişî. Ya niha Hesen Izzeto te nivîsan te got ma Tiltewîl tê bîra te Tiltewîl li ku derê ya û nizanim Tiltewîl çi ya ev sih û yek salê min ji Rojava derketime nizanim ma mana te çi bû gotina te Sot daîf Resûl dê dêrik bê sot daîf mana ya rast e lo gotina min Suzan. Abdo Marko, Te li ser profaylê xwe jî te daniye Efrîn teht el îhtîlal. Lan ûlan bê namûs oxlî bê namûs here ji serokê xwe bipirse gelo ew kesê hate Efrîn dagir kire çima bi xêr hatina wî kire? Hey bê namûs oxlî bê namûs qondera pkk taca serê sulaleta te û bavê te yewlak ersa. Daniye Efrîn jî teht el îhtîlal. Wele kere ji serokê xwe nî bênamûs re bêje. Lanî ji îro pê ve win û rêbaza wenî bênamûs karê we îca li ba me ye. Eynen em ê dîsa vegerin 2015, 2016 em ê de werin ser layfê zindî em ê şeref û kerametê we bi qundera xwe paqij kin. Ne bi navê Mustear û ne bi sûretê Mustear, dengê xwe û rengê xwe û Şîraz Eniz. Şîraz Eniz ya Şîraz Eniz kurê Wecîha, Wecîhe keça Es'ed. Ne li got strana Nisrînê bêjim ha. Ka birayê min Kawa. Ne ka navê Kawa de ma ke. Axî Kawa. Hinek be sot temam hinek be sot daîf ew cem we ye biraw nexwe. Ka Şêrzad Xidir em ê derbas kin. Ka birayê Şêrzad Xidir kiya? Heta ku birayê Kawa. Çilo sot mafî? Sot sot. Nizanim birawo sewt çû. Deqakî çawa girtinim ser Ka dince xwe. Ne rast e birê min. Sewt baş e wela. Sewt ne xerab e de. Hocam bir çawa çêbû. Deqakî Selîm nere. Belkî sewt kêm bê. Bawer bikim sewt hebikî kêm e. Kekê Rojat, Kekê Rojat anî. Kekê Rojat bi xêr hatiye. Dibê deng kêm e. Ji bo hevalê Zinar Qurt jî silav û rêz heval e. Tev hevalê ku silav kirin, çavê we teva maçî kirin. Ka birayê Gandî. Gandî Sifûk, birayê Qereylan kamî re bişînin? Ebû Sebrî. Ebû Sebrî. Ebû Sebrî ka were. Ebû Sebrî min kamî re ji te re şand, kamîra te jî çû. Kamî re jî nema çêbê. Yuxîs Turk. الصوت يوغي يوري جوغي Deng çima alo nenzanim. Ev sê heyvê çar heyvê Bedir keviyê layfê yanî ewa xwe tazî nakî. Ewa qûna xwe dernayêxê li ser şaşê qûna xwe çirînê negihaya 1500 î. Qûna xwe çirînê. Birano, ev jî delîl û isbatek ji wa re. Zêdeyî 2600 însanî me gihandiye jî. Bir ev jî delîl be ji wa re. Ji ber ku gelka ji wan digot, digot wela hekiya we ji ya Bedir qewîntir bê em ê bibînin. Û heta niha jî ji ya Bedir qewîntir e. Beter. Beter, nimiz. Nimiz wer pê bigire û bimiz. Heşa. Nimiz. Ka kawa çima nayê o? Bijî ji we re jî. Ha bavê diyar. Kamîrê dişîne rast li cem e komentar cem e komentar bilaxa cana jî tê ser sefhê. Xwedê bilaxa dikir ke ser sefhê. Bavê diyar hema wa wa kerem bike. Ez bawer dikim Ka bi navê bavê diyar çi ye tê de? Bavê Diyar. Bavê Diyar kam nabîni navê te. Kamîrê li ser WhatsAppê dibêjim. Ka ka kamîra xwe bişîn, ka kamîra xwe bişîn bavê Diyar. Nimiz wa nimiz. Nimiz war bimiz. Bavê Diyar dişand Ridwan Elî bijî ji te re jî bîn. Heval Ramî. Ê bira em nizanim ew li ser hene qurbana çavê te bilaxa digel kir ser heye em ji ku zanin. Axî kawa Birayê min ka kamêre bişî çima tu kamêre te carekê şad û te nema şad. Bi Xwedê bi Xwedê bi tawsî bide kamêre dişênim komênta dinivîsim hûn hûn min got nagirin çima. Nimiz Nimiz war bimiz. Dibê deng kêm e deng kêm e. Ha ha ruheka. Binur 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 ئەوە عەلامەتە کامێرەیە ها ئەوە کامێرە شتاندن ئەوە کامێرە شتاندن. کامێرە نا نا ئەول سەر کۆپفوغا. شانی وان بدە کەرەم کا هالۆ ژیت کارێ بارە بشتەغلێ. ئێ دە باشە کامێرە بشی کامێرە بشی. ئێ برای من نایە مام چاوە بکەم کەزە خودێ حەنگی قەیە بلاغات گەل کە سەر چێکردنش برولو برای من بە 1600 جمهور مە ئیرۆ شانی ڕێبازێ دا گۆ ڕێباز بوو ناخۆ چڕینێ هەزار ڕزانی وانە نارن یا تەها باشە برای من کاوا بخاترێ تەڕحم من باشە ببورە. راشي راشي آمن کا باوی دیار باوی دیار صوت صوت اوکی اوکی. نا آمن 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 چما نشی يعني كابر يا تبي خستي ببين ما اشترى تمام جواب مش مرة كيف شو مرسلي خليل درويش على الصوت اوكي. سباس قال لك سباس. وانا شيرازي عنز كوريا وجهها وجهها اسعد. شيرازي ما شيراز بشارك. نا باسا شيراز عنز كم. كوريا بدراني عنز قربانا مالا عنز بيته. مالا عنز اشتا بريء تب قربانا براي خو فيراز بي. گونش بونا خاطري مالباتا عنز بوا. براستي مني بالكرامتا تا خوشك بكرا ايشف. مني خوشك بالكرامتا تا بكرا. تچلو تچلو نامه مستعار چه دکه ته خبراش مالباته مره دی. یا تش کوچکو موچکه خورد بیجی او تنا او تنا. بلکی کوچکه که ته بی. گوت ته خبراش ج مالبات و کرامت و شرفا مره دی. براستی منه کرامت و شرفات داری چاره بی قادمیه منه پیله بکرا. یا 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 سر مظلوم بی ناموس کو ناموس سر تدنا. و کامیران کامیران حسین هادی خوکری شعر او دنیا لما فرمانا او سروک مبرسانا و سرسره دشمن راکه تالانا و جنو کچک کردا فروت لاسواق النخاسة بدست مسلمانا. هر بجی هر بجی هر بجی سروک. آه. نامه مکامیرانا کرو ته الدنه دریه کمپا دوموست شغله. تزانه کاره ته چیا؟ تزانه شغله ته شغله؟ بابي دیار بابي دیار بابي دیار عبارت بخير حيمن انا هالو صوتي بلكي دق سرچاب رحیم سرچاب بلكي بزوره دنگه ما دركبه بجزم چلو دنگه ته دركبه دفهم كر اره خوده. دما مرو لسر حاجة لسر بإخلاق ضاقبة أقوله دقوا. آه. نمس. إبلاغ إبلاغ تين إبلاغ. إبلاغ تين راسه راسه. روجاوا روجاوا تجي نامي خو كريا روجاوا. لاو بنامي خدر كبلاو هاي جبان زارو جبانا هاي الربازة جبانا هاي الربازة ترصونكو بأخلاقا هاي الربازة رفوكا ربازة ترصونكا. Bavê diyar kere bike bavê diyar. Mijara we li ser çi ye hevalê Egîd? Xwedê bavê diyar ez bawer dikim li ser van ev kûçik û te'jiyê ku derketine li ser piyasê û zimanê xwe li ser muqedesatê me û li ser şervanê me û li ser serokê me dirêj dikin. Birayê Simko kamîre bişî birayê Simko. Bira hevalê Egîd zanê mesele çi ye? Mesele ev insanana dema li ser. Ka bavê Dêrikî kanî bavê Dêrikî me re ya. Muqedesata diaxivin. Belê. Dana zikê evana Egîd evana bêşeref in bêexlaq in kî bijî bela bibe. Însan dema yanî zane di bi van mirovan mero dimîne heyirî dema ganeka DAIŞ derbasî Rojava baya xwişk û dayikê wan wek dibêje pêlê kirinaye naxwazin gotinê axaftinê nexweş zêde bikin. Belê. Wê çaxê belkî kêfxweş bibana ji ber însan dema bêexlaq jî namûs jî têkeve bi nigê DAIŞ ji wan re wek heve. Te fêm kir? Ji wan re namûs Şeref tune ye de rast ke ji ber vê yekê jî ev daxwazê dijmin pêk tînin birayê me vana xwe firotin însanê xwe bifiroş wê namûsê jî bifiroş û her tiştî bifiroş cem wan hêç yanî tiştekî erzanî va ya cem wan yana li ser muqedesata vana dema wextê welatparêz vana bi namûs û şeref vana hîs Deqakê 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 ka sûretê xwe derêxa. Birayê Qereman ez bavê Elî me ez jî hevalekî we me qusûrê ev ku nikarim wecê xwe derxînim bo deng ez derketim dengê te ne safî ye dengê te hebî kêm e Belê. ez li vê dekê bêbava li min girî kirin ez nikarim wecê xwe derxînim Belê. bes ez dixwazim ji te bêjim no dengê te kêm e ji ber wilo. Ê me em çawa bikin eblaxat lê kirin birayê min wî qasî ne kêm bû lê wela piştî got o bû kêm bû em çawa bikin. Te qusûra min efû bike ez nikarim derkevim ji ber bêbava Li vê me girî kirine ji ber wilo. Na na dernekeve qem nake wekîl we girî kirine dernekeve birayê min sûretê te nasekine çima sûretê te halo gelekî çêw tê sûretê te ebede. Na ez derketim bes bo ji te re bêjim vê mulahezê ji te re bêjim. Saeta te xweş çavê te maç dikim birayê min gelek spas kes. Ser serê min birayê Qereman. Xwedê bora. Ser çavê min ka deng mumtaz. Gelek însan bi rastî jî li wan tên gilîkirin zane. Belê. Bêexlaq in ma vayî li ser rengekî yekî bêexlaqî bêşeref me hukm xwar denas dike ji bo bênamûsekî bêşerefekî zane. Mesele ev e yanî. Mam çawa bikim Var bira? ma kam çi bêjin hevalê? Kam çi bêjin bira ê ê ê polîsana ê gilihana ê go hewar bikin hewara hewara hatin ma hewara Simko hat ma hewara bavê diyar hat ma hewara hewara ê ma bikujin qurbana Rêbaz Bazda û bazda û bazda û bazda û bazda û bazda Berzanî Tarîrarîrararîm Berpîl Şingalê danî Berê xwe da Kerkûkê Sertewandî derket Malxera kir bi ser xwe danî Bazda û bazda û bazda û bazda Kuro bazda Berzanî Birayê Şervan Badînî ya te jî dernakeve. Baş e Rehim baş e. Baş kizim. Lêdew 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 kuro basta Berzanî der pîlşingalê danî soza xwe bicî nanî eva rêbaza Berzan karê wan revû bazdan devij milat jî berdan ser serê milat bû ferman ku bazdaw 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 kuro bazda Berzanî darî rem dirê rem dila dilê lê lê dilê lê lê dilê lê lê dilê lê dilê lê Xwedê da Îsa Xwedê da Îsa kî ya? Lo quto lo quto bi ferfito lo quto bi ferfito qûta biko ûr el biko Xwedê topkê li te xînê topkê rihê te bixê û mala te xera biko wey quto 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 Newlo xweş e newlo ha qehreman êzîdî Birayê şervan ev di cara ez kamêre ji te re şînim rihê min kamêre nayê kezeba min o kamêre nayê ji te re avazê dîsa ji te re bişînim ev bû sê car. Qonta biko ûr el biko û Xwedê miradên te biko. Kuro bawer bikin ji Xwedê bi Exî Kawa, Exî Kawa hele bi diyeb'etlek. Ka hevalê Simko, hevalkê Simko Gabiyê, Gabiyê derkevtin û derê. Bavê Barvîn yaw dernakev, dernakev yek ji van dernakevê. Nayê birayê min nayê kamêra nayê ji we re. Heval Simko, heval Simko derkeve heval û rûpelê laykim bike. Laykim bike wê çê bibe hevalê min. Ê birayê me mişînin kamêra jî dernakeve heyra. Na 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 na. Nebîl Salih Zaxolî na tu derkeve. Dizana. Quto quto qutiko Wey quto wey qutiko Xwedê miradê min te biko Topkê li serê te xîno û topkê li serê te xîno Pa mala te xira biko Ka em ê bavêjin ser. Alo deqakê. Lo quto lo quto lo qutiko Karê we xiyanet a, karê we tim bazdan a. Hevalê qehreman em ê bavêjin ser veya ez Ser serê we tim ferman a çi bavêjin ser veya? Em ê deng bavêjin ser veya. Ma tu bê çê bê? Ew ê çê bê çima çê nabe? Ka tam bice. Ka ez ê vêxînim. Na divê vê ce vê bitefîn biraw. Na na em natefîn na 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 ez ê ji vir de bes çikê vekim. Bila xwe jê. Ez ê ew ê tenê vekim. Vêlanê. Ne ne vêlan ne vêlan. Kala were bi deng çê dibe? Deng halo çêbû birano. Deng halo çêbû çê nebû. Tu malbata şehîd ay bênamûs. Kur'amê te şehîdana. Ne te şehîdana ay bênamûs. Kur'amê te jî bi terdan şalê Şîraz e Hemzê Gewar. Mala Rûbar şehîd Rûbar bi te jî re naşalin. Ê baş a cewaba wî. Şîraz Eza. Na vîdeo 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 ji me re şandina. Erê vîdeo ji me re şandina. Ji Ev Şîraz Enza. Ez nizanim xatira apî niha na apî apî ku çike yanî. Xatirê xatirê ti kesî nebe xebera bi kwî. Wî xeber kir jina apoçiya ti jî xebera bi kwî Şîraz Eniz. Şîraz Şîraz heger ku tu rast ba tu dernediket ser layfê de. Ez ê di quzê jina te nim ez ê di quzê jina te nim Şîraz bila dengê baş bê te. Ez di quzê jina te nim gane tu ser xaslê nexwe ez edrêsê ji te meşînim. Tu tehdîda dike xwe şermûtê va Layfa te li ba me ye. Ême me tehdîd nekiriye. Tenê cewaba te didin em di quzê jina te nin û jina xwediyê te nin ew ê ew kesê ku weke te bênamûs ne ez qala malbata te dikim ev bênamûsê ku te diheridîne û ev grûba te evana xwediyê te ne. Tu ji wan şehîda wê malbatê dûr e. Mala Elî ser serê min şehîdê mala niha apê te apê te bi me re diaxivî. Ji te bêrî lê çira ez ê di quzê jina te nim gi te ana ser xas neşîn û ez ê adresê ji te re bişînim. Hey min di jina te niyo hey min di jina te niyo tu miflis e tu deyndar e û tu dixwazî yekî apolcî were di quzê jina te ne got tu Dawakê û mehderkê di derheqayî veke. Lê niha tu tehdîd dike va vîdeowa te li ba min. Ez quzê jina te nim niha tu ser xas ne tu neşîne û ez edre ez bênamûsa yê bênamûsa bim zana edresê ji te meşînim. Ez ê quzê jina te nim gitine yê ava li ser li ber 1130 heb. Ez ê quzê jina te nim Şîraz Iniz gotine yê ana. Li ser pişta te. Ez û qehreman û çi heçê cumhurê apolciya, kûçkê apolciya, sola apolciya, apolcî, xedatê apolciya tev di quzê jina te ne. Di Nisrînê ne. Eynî di Nisrînê ne li ser pişta te. Di wecîha ne li ser pişta te. De hadê. De were vêja. Tu tu sefha min a zikir û li ser xas bişîn, ez ê va ana adresê ji te re bişînim. Ez tev di quzê jina te nim gotina anê. Tu ji malbata şehîda yî bê namûs. Heşayê wan şehîda ew esasen wan te ber'a xweş te kiriye hey gewa dê bê namûs. Me di quzê jina te nî ho heger got tu ji malbatê şehîd ew malbat dûrî dûr û dibise. Heyî me di quzê jina te nî ho heger rast e tu wa dibêje lê şev û roj tu çima xebera dike şehîda tu û ew kûçikê exwat şermûta ku xwe bi navê mala Barzanî didin ji bo çi hûn 24 saeta xebera ji ji serokê me re û şehîdê me re didin. Ez ê di jina te nim dîsa dubare heger got te ana neyê û ana va ez bendê te min ser xas gez edrêsê ji te meşînim. Fi'len fi'len em ê simbêlê xwe rakin. Ez ê di quzê jina te nim dîsa jî dubare heşê hazira lê wa ji te re lazim e. Tê xebera bike serokê min û tê bêje ez ê wa bikime jina serokê we lê Şîraz ez jina te nim gotin haneyî. Ez baş te dibêjim. Û çi axu şermûtekî go niha layfê de qundehê we yî teşrûlû ji qewla ereba ve teşrûlû jê re parve kin. Egîd û qehreman û cumhurê apocî û apoçikit ji quzê jina di kesê xwe bi navê Şîraz Iniz da. Dûrî mala Iniz ez ê di quzê jina te nim Şîraz. De yala kerem. Kerem ke bêje. De. De were. Yala xebera be. Ez ê di quzê jina qurtimînî nim. Na na na. Ew ê ew ê diranket. Ez ê di quzê jina te nim. Heger got tu qala qumarê û tu dibê apolcî û nizanim çi. Ez di quzê jina te nim nihat. Nihat te 3000 euro. Ev serê çend sal ez hatime Almanya 3000 euro neketî bêrê. Birayê me. Tu çûyî şev û rokê te 3000 euro te berra qumarê dayî. Û tu te hatî meedilê apolca Û heker em xwar dike. em adresê nedin ta tu dijina me nî. Û Erê her wala. û her tu newê jî em ê dijina Em ê dijina te. De were. De kerem bike. De ra kerem bike. De were. Û ê ser Facebooka mêrin û mêrxasiya xwe li ser Facebooka dikin. De bi şerefa Kurdistanê, bi xwîna şehîdê Kurdistanê, go Şîrazê Endiz û xeyrê Şîrazê Enijî bên bikevin hewşa qehreman Êzîdî ew ji hewşa qehreman Êzîdî bi saxlemî dernakevin. Go Xwedê jî bavê wan bî. Haus Friedensbruch di mala min de çêkin, ez ê Rebbê wan bînim serê wan. Ê go pêl kerameta hewşa min û mala min kî. Ka em dengî tu pêxin. Hûn hesawan dikin. Hûn hesawan dikin. Qehremano niya jinê we ser pişta we. Qehremano di jinê we ne ser pişta we we Efrîn firot. Ey kurê qehbê. Ez ê simbêlê serokê we bikim qeytanê qondera xwe. Ez ê simbêlê serokê we bikim dûvê kerê. Ez ê di jina wê rêbazê nim rêbaza ku pişta we kirê. De kerem bikin werin. Ez di jina wî nim ê ku bêje ez rêbazê min pişta van kesa ma û got newê devê deriyê min. Û got tehdîda ê got tehdîda dê ma ê got tehdîda ma îhtîramî ji însanê qenc re. Ma ji hurmeta min ji ê camê re heye. Ji xeynî camê re. Gewa dê bênamûs. Hûn ê xebera ji me re bidin û ji serokê me re bidin. Hûn ê dijina serokê me in, em ê dijina serokê we in. Bê me serokê we kî ye, me li ser pişta we bikutin jina jina serokê we. Hey te di we cîha diya xwe gaw. Bê me vê qûnekê tu ji ku derê anî? Gewa zarwê gewa da. Ji gewadiyê û bênamûsiyê pê ve bavê we nakir li ser dayikê we û hatine li vê derê zimanê xwe dirêj dikin. Bênamûs kurê bênamûsa dengê wan bikin birano dengê wan bikin. Dengê rêbazê bikin. Ê go xwe dikin rêbaz. Ez di diya eryan im li ser pişta te. Û ez di şerefa xeswa te jî nim go keça xwe daye te. Go şeref bi xeswa te re hebûa keça xwe nada bênamûskî wek te. Go xeswa te ne qonik bûa û xezûrê te ne bênamûs bûa keça xwe nadan bênamûskî wek te. Û jina te jî ne qonik bûa bênamûskî wek te re nazewcî. Kako. Eyb e ji wî însanê re ku eyba nake. Lê ez ê di quza ez ê di quzê jina xwediyê te nime Şîraz Enes. Ew xwediyê golte derketina Ûsib û grûpa Ûsib û nizanim kî kûçkê qirtimînê wê dî. Ez ê di quzê jina we yek bi yek nim. Eyn ê di quzê jina we yek bi yek nim. Gewar, Hûn karin xebera bidin ewlo. Qehreman we di jinê we ne. Û ne bi şev û roj xebera ji diya qehreman û xwîşka qehreman û û û serokê qehreman û gerîlayê qehreman û şervanê qehreman re bidin. Heta niha rojkê jî min negotiye ez malbata şehîda me hey kurê wê qehbikî. Hey kurê we cîha qûnek. Tu zilamî newlo. Heta niha jî me devê xwe girt. Lê hûnê hen ser sefha bêgekî gul binê cisrê qenat Swês a qûna xwe firot. Hûnê bên ser sefhayî xwe bikin mêr, de baş e. Em li benda te ne. Em li benda Şîrazê bênamûs in. Şîrazê ne Enis, Şîrazê bênamûs, qurbana mala Enis bê. Ya gewad. Ya mala Enis giş welatparêz in, em tev gişa nazikin, ma wek ev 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 ya ersa ye viya. Ev ya ersa ye viya ne ji mala Enis e viya. Ev ya ka binevê Kînyayê quzê diyawî. Ser bextê Ev ya we cîha ersa bê. ke viya. Li ser bextê we cîha bê. Çima hûn behsa min kin? Bênamûs kurê wî bênamûsê ê navê bavî çi bû hêdî? Bedrano. Kurê wî bênamûsê Bedrano. Bi şev û ro karê te û fi'lê te û finansê te got tu xebera ji dayik û xwîşkê me re bidê û ji malbatê me re bidê û şehîdê me re bidê û şervanê me re bidê. Gewa zaroyê qeh bika. Birayê min ez ê Rûpelik vekirin bi navê Leyla Leyla navê keçika jî li xwe kin bênamûsa ka hêdî baş e. Birayê min navê Leyla Leyla çi nivîsandina çi ji qehreman Êzîdî re ser messenger min re Qehreman iqra her rîsale teb'î wallah el-azîm ana hela bi rojava bi derbasiyê mewcûd bi şerefî we ana beyn el-apoçîn keman wallah bi şerefî kul yom em zebit wehdê seks şegal beyn el-apoçîn Allah yixelî el-apoçiyê bi rojava mişan mayê roh el-benat eyrî bi şehîd teb'kun başî li binî daniya eyrî bi şehîd teb'kun. Ya binî. Nizanim niha cem we çilo xwe akê. Ev zaroyê qehbika bim xebera şehîda re nadim. Zaroyê gewada, zaroyê bênamûsa. Firqî di nabeyna. Alan Eniz, Alan Eniz ser serê me wa Alan Eniz jî bi mêka Ev jina pêşmergê rêbazê ne birayê me ev keşkê rêbazê ne dîsa li gora vî tiştî jî hurmeta min ji wan re heye. Firqiye di nabeyna keçkê rêbazê de bibînin birayê delal û firqiye di nabeyna Keçkê şervan de bîn birayê delal. Lê ma çiqasî lêvê wan sorkirî ne, çavê wan qelemkirî ne ê rêbazê û ê ma lê ma çilo nûr û nezerê ji wecihê wan dibarê bê derman û bê vird û bê wirde di wan çiya de ji bona bênamûs kurrê bênamûsê wek Şîraz û bikin xwedî dewlet û xwedî welat. Ya gewad oxlî gewad ka bela xwe jê veka. Were were komentar li vê dijî xwe kir were. So daîf em çilo bikin so daîf biraw. Bawer koçer niştar bişîn niştar bişîn çavê min. Û nê xebera na. Û ez kûçika mala mala Heval Barzanî me û her pêşê mala mala Mistefa Barzanî her. اهلا بكم احبائي اينما كنتم واينما حل بكم المقام ها هو صفوق الشيخ احييكم هذا الذي خلفي كلب نعم تم التقاط الصورة هنا في اوروبا في اليونان كلب اوروبي يحمل الباسبور الاوروبي جواز السفر يسافر الى كافة بلدان العالم وله حقوق كذا كده يا خبر. عليه وله حماية سمعت. يتمتع بكامل الحقوق انا كذا كعربي معاه. في بلدي سوريا كذا لم احصل بالطبع. على حقوق هذا الكلب اي لم اصل. Birayê min deng çêbû li cem wan. Bimîne. Bi hêviya Xwedê tê kûçik bimînê jî. Elî Ebû Mehmûd. Elî Ebû Mehmûd. Westa te di Kurdê ya. Elî Ebû Mehmûd nizanim xwe. Êvar baş. Şev baş silav Tamam tamam çêbû. ji bo te û mîvanê te û birayê heval Egîd. Ser çavê min birakê min Elî Ebû Mehmûd ser çavê min rehet. A belê. Kek Qehreman em va hindir Kobanî em bi we re derketine em dengê xwe digihînine mîvanê te û te û hevalê Egîd. Belê hevalê Yaşar. Baş e. Baş e. Ez ji ser ez dixwazim tu gotina min bibîzî kek Qehreman. Belê rihê min. Ez ji serî de rexnakî herî mezin li te û hevalê Egîd dikim û ew rexna ji cem we de heta Qendîlê. Ma ne heram e wan bibêjin ew Kurdê Rojava wilo dikine. Bêwinkûşkê Rojava ne. Ê li Rojava hîro şehîda didine, xûnê didine. Ê li Rojava şehîda vedişêrine. Ew kûçikê Rojava ew ê ku xebera dibêjin ji şehîdê me re ku Erdogan royê carekê dibêjê Kurd terorîst e, ew royê pênce carî dibêjin Kurd terorîst in. Careke din kek Qehreman ez pir heşte dikim. Heger tu nabêjî ji mîvanê xwe re tu nabêjî ku wê çaxa 15,000 keç û jinê Şengalê hatin rivandin, wek dewêr hatin firotin. Tu nabêjî çend pêşmerge li wê derê şehîd ketin. Na ez ê ji te re bêjim lê çenda baz da. Ê ez kerema te min qut neke kek Qehreman. Kerem ke. Va riyê min binêre welleh helaq hene ez kanim riyê xwe çêkim ha. Belê. Binêre ji birê xwe welleh ceylan tune qusûrê nenêre ha. Em nake rehm. Ji bo va însanê bênamûs em nikan va rî xwe rakin. Îro bû 15 ro Simko re xebera dibêjin û ji vîr xebera dibêjin welleh Simko ti xeber ji kesî re nego. Simko dibêjin bira PKK ji Rojava derkeve. De 5000 gerîla niha şehîd li Kobanî me veşartine. Jê hezar însan heta niha navê wan ne nexuyaye. Me Sêrya berê çûn şehîd veşartin. Jê şehîdek ji Coremergê bû li Istanbulê teve vê rêxistinê bîye û li Eyn Îsa şehîd ket. Hey bê bav, hey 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 bê bext, hey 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 bê qehpe. Hûn şorê şehîda dikin sibê heta êvarê. Hûn dibên em ê simêlê Serok Abdullah Ocalan em ê bikin firçe pê tuwalêta paqiş bikin. Hûn we hace qûna jina xwe yê ku jina we royê di bin çenda de xwe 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 dikişînê. Bavê Mehmûd, Bavê Mehmûd bawer bike newêrê ji mala xwe derkeve. Ya dî jî, ya dî jî em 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 xelkê em xelkê wê xakê ne. Em ê çawa derkevin? Lewra em apolcî nin xesp li en serê we û simbêlê serokê we û şaşka serokê we û û partiya bênamûsî ya melkesê hey şerefsiz oxlî şerefsiz. Ev kesê got tu xeber didi dîsa. Dubare ez dibêjim qarşiya Ebû Mehmûd eger got tu neyê demekî tu bênamûs oxlî bênamûs. Kek hevalê Egîd. Hevalê Egîd felsefa serok Apo dibê em koprîne em cisir in bira alem pê lîmekê. Hevalê Egîd ez vê liya xîwe nabînim bira ew xebera bibêjin. Bira haşî. Em ne felsefa serok Apo ne, em ne felsefa serok Apo ne. Bira wek kûçka lê kevin heta diwastin. Em ne Apoçî ne û em nikarin bibin Apoçî jî em dilxwazê Apoçiyan e. Û dinyayê de ez nikarim barê Apoçiya ne ez ne Egîd em nikarin ragirin birayê min. Em însanî azad in, musteqil in. Em li ser kêfa xwe ne birayê min. Kek Qehreman ez ê tişkî ji we re bibêjim. Wexta ku Barîn Kobanî ku li Efrînê şehîd ket û û û emsalê wana emsalê vayê ku sibê heta êvarê xebera didin darin kaxeta dikin destê Erdogan dibê ew Kurd terorîst in em wan qebûl nakin em ê herin Efrînê bistînin. Ka we Efrîn stand hey kûçik lawê kûçikan. We Efrîn stand we Barîn Kobanî we cinazê Barîn Kobanî binê însanek dimirê şeytan destê xwe jê dişoyê. Em dimirin hûn dîsa destê xwe ji me naşon. We. We bi cenazeyê Barîn Kobanî lîst. Hûn çira wê çaxê derneketin we negiriyan, we nego haho namûsa Rojava çû. Hûn îro seba zarê Nîdal Îbo, min di şerefa we û Nîdal Îbo na. Hey kelb ibne sitteheşir kelb. Şerefa Nîdal Îbo nim, Nîdal Îbo însan kî Binêre. Însan kî bênamûsa. Kek Qehreman ez dengê xwe. Ez dengê xwe pêşiya 1426 însanan ez digînim Apociyan. Heger Apocîno win rast xwedî şehîda bin, win însanê rast bin, win xwedî felsefa Serok Apo bin, win xwedî şehîdê Qendîlê bin, win xwedî şehîd Egîd ê ku yekemîn canê xwe ji bo vê welatî da, ku win rast xwedî van bin, dev ji Nîdal Îbo berdin, Lezgîn Îbo ê tixtor, Hûn ê bikin ku hûn Lezgîn Îbo ez zanim hûn çawa bikin. Lezgîn Îbo va bû sê meh namûs bi me re nehîşt. Her însan ki gemarî li kê derê ye û wê herê têkeve sefha wan û û sûretê va keçikan û va zarokan bidê wana û xeberan bi jinê me û qîzê me û şehîdê me re bibêjin. Û bi qurbana va şehîda bin. Sebrî Sebrî Hemdo Sebrî Hemdo bi rastî serê te ne serê zilama ye. Seqafeta me ne xeber in. Lê rêbaza te lewitî hişt ku em seqafeta me wilo bibe. Ya Sebrî Hemdo, ez ê çi te re bêjim? Ez karim niha cewaba te jî xweşik wek wera serê te bidim, lê belê berhema ber ti xatir bê xem nake. Ke qehreman dibêjin çi dibê ew rêxistin terorîst e û ku wa û hîcar em ji wan re derdikevin em bi wan re diştexilin wa dikin hûn şehîda tînin ortê ê ma qeyne xêra va şehîdana va îro va va ewa çêbiye va welata çêbiye ma ku şehîd li rojava tune bûna ma va rêxistina îro çê dibû wexta te got rêxistin ne baş e mena te xwe te şehîdê min jî înkar kirin. Rast. Birayê min vaya vaya va awa wan hem suretê Rîsalê wan şanî wedan birayê min. Va ez ê û ez ê tişkê ez ê ti ez ê di gotina jî ji bo birayê xwe ji bo Simko bibêjim. Kekê Simko ti xeber ji kesî re negotin. Simko go bira go bira PKK ji Rojava derkeve. Simko go birano wê çaxa me berevanî binê bira Simko ji xwe bîr neke ha. Ew çel sal in em şehîda didin Qendîlê ne minet e. Simko got, Me wexta çû berevanî ji ber Kobanî de kir, wê çaxê we di bin kona de zarok çêdikirin. Bilmehne ino win û kulfetê xwe ve hûn diketin ciyê hevdi we zarok çêdikirin. Çûr ew bênamûsê me ew ê ku hûn dibêjin ê Rojava, bes heram e hûn ji wan re bê, ew kûçkê Rojava ne. Çû gotin çi? Go Simko ji me re dibêjî keçê we û jinê we di bin kona de avis dibin. Wallah Simko wilo nego. Bes tfu li we bê. Tfu ye kûçkê Rojava. Tfu Bedir. Simêlê xwe hene. Ya we eyb eyb ê simêlê we hebin. Wallah jinê we zanibin hûn çî însan in bi namûs di hemêza we de xew nakin. Ez jina we bûma min ê hûn berdane ber çavê we min ê mêrek bikira. Birayê min ê got Sefha Bedir Hisê hêvî kim hûn wan vîdeoyî bigirin. Edmînê min. Wan vîdeoyê wan û tehdîdê wan bigirin ji min re gelkî lazim in. Çavê te maç dikim. Silav û rêzê min ji bona te heval Kawa Kamî re bişî heval Kawa. Kawa. Ser çavê min silav û rêz ji bo te û mîvanê te gî û ez têm ne çavê we ez têm destê ê ku xwedayî zimanê xwe derdikevê ê ku xwedan zimanê xwe ez têm destê wan. Bes kek qehreman ez ez gudarî dikim e me bê Kurdê Rojava hûn careke din bê Kurdê Rojava wallahi el ezîm ez ê xebera bidim. Bê kuşkê Rojava. Heram e hûn dibên Kurdê Rojava yaw. Hevalê Egîd ez têm çavê te. Te navek li xwe kirî te navê heval Egîd li xwe kiriye. Gerek tu qasî wê navî bî. Gunê milistî we û bi xûna şehîda ke hûn ê nebêjin Kurdê Rojava û wê çaxê dilê me dişkînin. Em sibê heta êvarê şehîda vedişêrin. Bê kuşkê Rojava. Tu çi bêjê wan bêj wan. A destê min e. Ez ê di quzê jina wan û rêbaza wan nekiriye. Ez ez dîsa jî dibêjim. Ez ez dibêjim wallah va ne felsefa Barazanî ye. Hêl pişt wan. Ya ma behsa yê pişt wan dikim. Yan bi hêl dû van wê. Ya ew ew xwediyê wan e ku bi şikela kûçikê min. Hevalê Egîd, hevalê Egîd ji kerema te hevalê Egîd. Hevalê Egîd wallah van va bênamûs in, va ne felsefê kesî ne. Va ne ê Berezanî ne, wele ne ê Apociyan in. Vana ê dolaran in, dolaran. Heta sê saetan jina xelkê re xebera didin, jina wan jî darê qûna xwe dikişînê bi dolaran. Eyb e yaw. Yaw yaw reîsan, yaw eyb eyb e ji reîsan re tişta nebêjin. Berezanî wallah ji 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 hinek ez na ez navê wan nabêjim. Berezanî ji wan re nabêjin herin şehîdê Kurdistanê re xebera bibêje. Ew çi dibêje? Dibistana kufra. Adil Kaska her be siktir be Adil ka Adil Kaska ew navê kûçikê me Adil bû navê kûçikê min li Tirkiyê Adil bû. Wallah birayê qehreman va gotina herî dawî û min cem xwe de jê derxe. Vana ku werin Rojava bibêjin xeyo em şûna kûçikê we li ber tînê we bin, wallah em qebûl nakin lano wê herin hêkê mirîşkê me bixwine. Lano vana kûçikê Rojava. Kûçikê Rojava na Elî. Û saeta we xweş, şeva we bimîne xweş, silav û rêz ji bo te û mîvanê te gişkî û her bijî ji we û kekê Simko re. Serçavê min her bijî ji te Û ez van Kobanê diştexelim û ê gijî sefha min nas dikin, ê ku dixwaze bira van kerem kê were em em birayê gêrîla ne, em birayê şehîdan in. Em ji kesan natirsin, em ê ciyan bikin li vê welatî. Em ê yan welatekî serbixwe çêbikin yan jî em koletî ji kesan re êdî nakin, bes e koletî. Gelek spas, çavê te maç dikim, şev baş rihê me. Ser çavan, min cem xwe de jê derxe. Ser çavê me. Sebrî Hemdo, Sebrî Hemdo birayê min. Me xwe winda nekiriye di nava felsefê de, ev gotina te derew e. Û ez ne însankî bi felsefê re me û ne bi bapoçiya re me û ne ji ez dilxwazê wan im kêfa min ji wan re tê. Ez însankî musteqil im. Lê însanê ku bi şev û ro rabin Ê bi şev û ro rabin şerefa me û kerameta me re bidin em jî me bidin wan. Yekî got bibînim rêbaz ez ê wî biqel'înim. Got were ser vîdeoyê. Rêbaz divê biqel'ê. Çilo û nil mekin em jî mewlûlo bikin. Birayê delal. Ka ew ê ka ka bik binê wê ka kop fuga berguh ke bîre. Ka niha tereb û val binê binê ez tişta ran deman. Mirey de cê wê tune hevalê qehreman ê ez bawer dikim ê wê heyî. Wala ê wê ekstra ê wayî. Ê wê ekstra heye? Erê ê wê ekstra heyî. Çimku veya Nakeve. Na. Heqe dê demê. ما في كاميرا حاول طالع من موبايل تاني كاتبهم كرتوني باشي مش على مش على بس ما Kekê kekê Şemdîn kekê Şemdîn silav û rêz ji te re keko bila murtezeqa bila bimîne bila guhdar bikin yê got şeref û namûsa Apolciyar xebera bide bira niha li ser vê layfê cewaba xwe bistîne kekê min bila ersa toxlê ersa te bila cewab bê bira bimîne. Kekê Dilsoz wey ser serê min ser çavê min e. Silav û rêz bi taybetî ji bo hevalê Kamil û hemî hevalê ku li vê de hevalê ku beşdar bûne hevalê ku me re kesê ku dilxwazê me. Kako dibê deng nîne deqakê niha deqakê. Yek saniye yek saniye. Bavê Mazlûm, bavê Mazlûm wey ser serê min û ser çavê min bavê Mazlûm. Êrê birayê min î hêja xeta xwar ji gayê pîr de ye kekê min î hêja. Ew pêşiyê wan bênamûs in. Pêşiyê wan bênamûs in e çavê min. Ya bênamûsiya ku îro li ser rûyê erdê dikin. Ya bi çetê farisan e, yê tirkan e, yê eceman e, yê ereban e û hatine bûne welatparêz û kurdperwer û ew tu tu binêre ew kesê ku wê kurd û Kurdistan ava bikin. Dewir re safî bike ya. Dewir re safî bike. Hevalê hêja deqakê. Kekê Kawa kekê. Lê Ez bawer im lê lê werim. Kamiş kartona wê derê xistin. Ê ew awî. Ka cîwî. Wekî de biqulbîne. Na na aynê wek hebe. Wek hebe hevalê qarma biz jî. İca ica gerek xebat sor. Deng çawa bû birano? Bil ber guhê xwe. Deng çawa bû deng? Deng heyî deng heyî. Her bijî ye pek. Dengê me. Bro her bijî ji we re jî. Fî sot rekeb sema. Deng baş e deng baş e. Deng çawa bû? Bavê bavê bawer ela deqakê bavê bawer ya bavê bawer Deng tamam. Rûpelê laykim bikin rûpelê laykim bikin derkevin têkevin ê wê çê bibre. Nala me Rizgo nedît ew Rizgoyê çavdiz. Yaw ya yekê ersa ji devî berda em la qala qala ê mestir. Abê sê cara ji bona poçiya ketime hepsê kuro tu ji bona diziya çakêta ketî hepsê. Tu ji ku kengî ketî hepsê? Ê ya kezabê munafiq. Tu ji bona poçiya bikevî hepsê bi kêmasî salik yan sal û nîv. Yan salik yan sal û nîv hey gewad. Bira li batim qehreman a so so deng çê bûha êdî deng çê bûha. Ya kamerê jî li ber nav çê bû. Hevalê hêja Kawa carek Pelê like bikin. Hevalê Kawa dîsa bişîn heval Kawa. Kekê kekê ciwan ya kekê ciwan ha niha fikra we di rast li ber zaroka ketî la vana ersatin vana ersatin bendî got tiştekî got çê bibe deng heye deng heye deng heye hevalê qehreman. Çima ya haluna? Bendî got tiştekî îdara zatî bike dawe kûçika şev û ro birewe li ser îdara zatî çavê min şewrê fikra te li ber ber zaroka ketiye. Efrîn çû Şingal çû ka me kes nedî behsa zarokan kir. Birayê min evana kûçik in evana. Evana ne mersela zaroka ye. Hadî jî ji bo ew kesê îboyî vê çi ye. Birayê min hêja. Heger rast ba dizî nekiriba niha wê li welat ba çima reviya ji derve. Demekî dizî rast kiriye çavê min. Û ji heqê îdara zatî wî û xeyrî wî jî bigire. Wala. Ê baş e rihê min. Erê. Erê ê de baş e rihê min. Ma fêm Belê belê ez ê ji te re bişînim. Ser çavê min. Baş e birano em ê niha derkevin ji layfê hûn bixwazin û em ê layfkî di vekin. Hûn bê çi? Ez bawer dikim tu ser vê vek wê çêtir be. Wa ê de telefon ji vê dê tê. Telefon ji vir tê. Kam çilo bikin. وين عندك أرض محررة قند Lama heta ersatê weke we û bênamûsê weke serokê we hebe ji xwe zaten tiştek nayê heraran. Kujer bû. Mehabad Şêxo. Te nav ya ya ez ê çi ji te re bêjim, ez ê çi ji te re bêjim. Heval Simko. Ya. Ya. Wa danîştim Ya. Ya. Vê agît kar me re filmê şêt. Erê. Erê. Ê de ka zê niha em ên hewlo muhawele bikin. Em ên hewlo muhawele bikin de niha bixwe. Erê min fêm kir. Ka agît kamêrê tu bişî rexê. Daxak. Ka tu kamêrê bişî niha. Ka agît tu kamêrê bişî. صوت منيح لا تسكروا بس. Bêguman ser çavê min rehim sewt temama bêhêlan ena em besma la la ena besma la tseker û deng. Rih birayê min ew qûna xwe biçirînin ew qûna xwe biçirînin ku xwe şilfî tazî jî bikin wekû îro tiştê ku em gihanê û negihanê. Qurbana çavê we 2900 însan in me hisa giha 2900 î. Ka kamera bişîn. Kamera şand, kamera şand bawer dikim çêna bizî dîsa dubare bişîn. Derkeve safheyê. Sar teleb dîsa şand. Nehat. Da fark. Min qalek solceyê dît. Kamîra egî cî nema tê. Kamîra min jî nayê heval. Ser ya tu kuja nişînî Jiyan Otman? Na ser a a a xwe dişînim. Ez ê ya Jiyan Otman biceribînim. Ew qûna xwe jî biçirînin bira û ew nema karin bikin toza ma. Na cem kamera bişîn? Nay. Nay nay. Sot Mafê sot. Baş e rihê baş e. Çavê we maç dikim em mecbûr e bigirin. Sekre û deqakê deqakê xwedê qehreman. Hevara mî. Erê. Ma tu bêj ber wilo na? Ev min ma bû çêtir bû. Ê mam ekstra min ji bo ne ew ê aniye. Ê temam rehim çavê te maç kir. Baş e rehim baş e çavê te Bila ser iPhone be. A bê li ser ew ê wilo na. Ê Ê. Hebîbo tu bi xêr hatî Hebîbo. Hebîbo Qayîm. Baş e rehim baş e. Çavê we tevde maç dikim û em ê belkî live kî dî dîsê ji we re vekim ka te min binêrin. Silav û rêz û şeva we ji niha û peyde bimînê xweş û ber vê ca ew ê di qûna xwe biçirînin. Mehabat Şêxo, got rûnenê Mehabat Şêxo, eyn ez ê li ser pişta Şêxo te dirêj kim û ez ê te binekhînim. Zanî, eyn ez ê te binekhînim li ser pişta Şêxoyê bavê te. Ya mûyê qûna wî spî bûye, mûyê qûna wî spî bûye, tê û tê xebera dide. Erê kuro. Ev exlaqê we exlaqê rê Şiklê şiklê bê namûsa ye. Ersat oxlî ersat em ê di şerefa we ne jîro pê be. Wala em ê di şerefa we ne jîro pê be. Baş e em ê em ê ji nû vekin em ê ji nû vekin. Nû vekin nû vekin. Em ê dîsa vegere ser dîbaca jina. Li benda me bin em ê vegerin dîsa.